Gulîşan gulîşan neke halim perîşan Gulîşan gulîşan ketim halê perîşan Wekî we biçim gurbetê wê ji te re bê bidnîşan Wekî tî biçî gurbetê wê ji te re bê bidnîşan. Êvare û bihare sixî girtî û zênare Êvare û bihare sixî girtî û zênare Keskî gundê me nema xeynê me dost û yare Keskî gundê me nema xeynê me dost û yare Bejina te û gulîşan mîna şitira vê gulê Çadira xurt û lawa danîne li serê milê Heçî gulîşan nedît jê tê bêhna sor gulê Heçî gulîşan nedît jê tê bêhna sor gulê. Yadê Rebelî Yadê Rebelî Yadê Rebelî Min ez zanî dinya li min hewa ye Na wila ger min zanî bûya dinya li min hewa ye. Na wila cidî min ê serê xwe ne têxista çi teşqela la gidî çi bela ye. Gulîşan gulîşan neke halim perîşan Gulîşan gulîşan neke halim perîşan Wekî we biçim gurbetê wê ji te re pê bidin nîşan Wekî tu biçî gurbetê dest malam Bû te bibê nîşan. Hûn her bêjîn her sax bîn. Tê ve sax be. Roja ve bixêr temaşevanên ezîz hûn bixêr hatin li ser ekrana TRT Kurdiyê ez serî de bêjim roj baş. Hûn giş kîjan alî de me temaşe dikin hûn xêr hatin û silametî de kêfxweşî de cansaxî de bibin înşallah. Hetînaka ev bernameyê daviya heftê ji xwe berdevam dikir lê piştî îro îzna Xwedê be em ê hevdu ev bername çêbikin. Temaşevanên ezîz em ji roja cara ewilê bernameyê me ye em ji hinek kelecan in wî jî herkî kêmasiyek me hebe me bibexşînin ji xwe însan bê kemasî nabe. Em jî bi vî aliyê de me hemiya re em silav û rêzên xwe dişînin. Temaşevanên ezîz birayê me Îshak Esker Cizîrî û alîkar kir darbûkayê de Alî Kil gelekî kilameke rind gotin. Ev stran jî ji xwe ez dilê xwe de gelekî hez dikim. Nizanibûm ev kilam ra ev bername vekin. Ez vî alî de jî gelekî dilgeş bûm, gelek sax bin. Temaşevanên ezîz îro du civaknas mamoste akademîsyen li gel me ye. Em ê ser gelekî mijarên girîng biaxivin. Ka ez serî de ez mêvanê ve vera bidim nasîn. Doktor Osman Bîlen akademîsyen û civaknas mamoste xêr hatin. Em hatina ve gelekî kêfxweş in. Em jî wele kêfxweş bîn. Xwedê razî be. Win jî înşallah. Yek jî dîsa civaknas ango em bêjin sos. Sosyolog Heqî Kaya îro li gel me ye. Mamoste hûn xêr hatin. Xêra Xwedê heba bê zor Canım baş e? Elhamdülillah hûn çi dikin çi anîn. Temaşevanên ezîz hûn nizanin ev her mamoste gelekî hevalê hev in, gelekî ji hev hez dikin. Ji ber vê yekê ez bawer dikim îro bernameyeke gelekî têr û tijî û kêf xweş înşallah berdewam be. Îzna Xwedê anha temaşevanên ezîz bernameyê dawiya heftê îzna Xwedê dest pê dike. Hûn jî înşallah îdî taştê xwe ve amade kiriye herkî anha taştê xwe dixwin wera şîfa be. Anha em derbasî bernameyê xwe bin. Mamoste ez dîsa bêjim hûn xêr hatin. Serçavo Canim baş in. Elhamdulillah em baş î. Me hîn dît em pê keyfxweş bîn. Em jî. Belkî yekemîn hewe ye ya programê bernamayê kelejan heye. Me re jî kelejan heye. Lê ev kelejan Kelecanik xweş e. Yanî ji ber vê bernamayê em gelek keyfxweş î. Izna Xwedê yê xweş bûrit, yê spehî bûrit, temaşevanê me jî yê pê keyfxweş bin înşellah. Niyeta me û daxwaza me ev e. Ey izna Xwedê. Mamoste nigê ve jî sax be, canê ve jî sax be. Hûn kîjan bajarê de? Silopiyê de ne? Belê em Silopiya têne. Em dibêjin Silopiya Rengîn. Rengîn. Ew jî girêdariyê Şirnex e. Îlçek yê wê ye. Ew jî herema xwe de belkî ne qedîm be lê em herema wê gelek qedîm û kevn e. Em Swêdê têne. Me silav û rêzê Silopya miletê wê hemîçkê şewera înan diye. Wesîle hewe jî em silama jalî ji we re rêdikîne, rêz û silamê xwe ji we re rêdikîne. Xwedê Teala ji hewe jî û ji wa jî razî bitin înşellah. Amîn înşellah. Mamoste Hakkı Kaya hûn jî xêr hati. Xêra Xwedê ji hewa Hûn Silopiyê de hati. Ez jî Silopî ê 12 sale wêlê jiyana xwe derbas kîm, mamosteyê dikîm, civaknasî dikîm. Ez xwe 1984 di Ceyhanê Adanê hatime dinyayê. Malbatê me eslê xwe Sêrtê ye, Erûhê ye, ji Dihê ye. Gundê me jî nava gundê me Hergulê ye. Li belê 50 sale em Adanê ne. Piştî wê jî ez 12 sale me hatin Silopiya. Me wê di jiyana xwe derbas kir. Ez wê de zewicîm. Pîrekê min jî zaningahê de hevalê min bî. Me hevre xwend. Ew jî eslê xwe Elazî me wî jî bir wê. Em hevratîn. Di keçika me heye destê te maçikê. Navê wa Zeynep Delal û Zehra Zelal. Ew jî nû me temaşe dikin. Hevalên me, mamosteyên me. Mamoste navê zarokê ta ça rind in ne wisa Xwedê bêle înşallah. Carek din jî dubare bike mamoste xêra xwe. Zeynep Delal û Zehra Zelal. Em dibêjin Delal û Zelal. Gelek rind. Di dû ne lê çar navê we hene. Belê. Maşallah. Nuh ew jî temaşe dikin hevalên me. Em ji bo wê jî em silavê xwe Silûpiya re, Cizîrê re, Hezexê re, Qilabanê re, Basayê re, Me nav gotî jî heye Beyşaba bire em hemî kara dikişênîn em Sêrtê re Stenbolê re bi rastî jî nû mêvanên me temaşên me zêde ne. Belê. Ji bo wî jî van hemûya re silav û rêzên xwe dişînin. Piştî wî jî ji bo mêvandariyê TRT jî TRT Kurdî em gelek gelek spasê dikîne. Em gelek kêfxweş em vê dine. Em jî mamoste gelek sax bin. Wê gotî kelecanê me jî heye. Erê gelek sax bin mamoste. Yê bernamekî xweş be. İnşallah. Baweriyê me jî ew e. İnşallah. Anha ez dixwazim mamoste Osman hocam. Belê. Me got em ser mijara hinekî ev aliyê Silopiyê de dijiye. Hinek jî ev qedîm medeniyetê de hatiye dijiye. Gelekî dijwarî jî dîtiye lê ev Enîsa Ev çîroka Enîsa gelekî bala me kişand. Ji kerema xwe ka em dest pê bikin. Miletê me jî bira belkî hin milet qe nebihîstine, belkî hinek jî qet nedîtine yanî tişkî ha. Bêjin çima mamoste çîrokê me hemiya ser êş e. Ser evînê ye, ser derd û kulî birîneke kûr e. Ji ber vê yekê ev meseleyê Enîsa çîrokê vê hinek din jî hem cuda ye hem jî gelekî jî girîng e. Ji ber vê yekê mamoste ka ser xêrê kerem bikin me re hinekî behs bikin. Ev hîkaya Enîsa, qisa Enîsa aslinde mijarek xweş e. Tê de evînî jî heye, tê de merhemet jî heye, tê de însanetî, cîranetî, mirovatî hemî tişt tê de, çandarî tê de, dîrok tê de heye. Belkî hêstirê çava jî tê de heye. Lê ema ê nîhayetinde tişta însan tê de hebit xweşî tê de heye. Çimkî ev hemîş ji me re tecrübe ye. Enîsa keçkîgîk Suryanî ye. Li eslê xwe li Silopya li wê heremê xwe dê daye. Keçik ya keçikî malbatik ya Suryanî ye. Ev keçika henê ev hîkaya wê heke em bêjin em ê taze dî fêhmkirin em biçî serî behsê bikîne. Sala em bêjîne herba dinyayê ya yekemînê de ew tirnak içinde em bêjîne sala fermanê de. Li milê Wanê, li milê li Erzurumê te dî hin nexweşî çêbîn. Nêv yê dînê we, ezmanê we farqlî de nexweşî çêbî. Ew nexweşî li wê dê li milê Silopya, li milê Botanê jî etkiyên wê, tesîrê wê çêbîn. Wê dê em nabêjî welê civakî an toplumsal an kitlesel belgî siqintiyên mezin neçêbîn ema bîreysel hin kêmasî çêbîn. Wê dê de Enîsa û dêbabên wê ev kêmasiyê de zarar dîtin. Çawa zarar dîtin? Ew jî ji wê meselê nexweşî dîtin. Bayê Enîsayê li wê dê emrê Xwedê kir. Dema emrê Xwedê kir Enîsa û du xwehên xwe jî li wê dê man. Vê dê hîkaya me, qisa me ji vê dê û pê de nîga dest pê dikitine. Bayê Enîsê navê Matlûb bî, ticarek mezin bî, esîl bî û zengîn bî. Gelek îşî dikirin hev re ticaretê. Ca cûtyarî dikir, ticareta gemnî û dexlî û yê birincê dikir. Belgî em bêjî birinc Silopya û birincê çi gotiye hevdu lê halbikî li ber wa çema, li ber wa avên em bêjî Dîclê wê dêre bûrê di wa gunda re evo ticareta birincê jî dikirin, ticareta vê jî dikirin. Ev û êkê axayê misilman hev re ticaret jî dikirin. Hem ticareta xwe vêk re dikirin, hem jî mirovatêkî xweş diborandin. Yani hiş hevdû dikirin. Ji bilî ticaret sade ji xwe re bî wesîle. Lê wek mirovê hevdû bîn. Dema ev mesele çêbî matlûb hat yani mer emrê Xwedê kir Mistefa Axa jî ya rastî gel pê diqeherit. Mistefa Axa kî ye? Ew jî axagiyê wê heremê ye. Jê re dibêjin Zêdga, axayê Zêdga ye. Em wê heremê de ji milê quwetê ve, ji milê ticaretê ve, ji milê xweyî erdiyê ve jî zelamik jê hatiye. Ew pê diqeherit. Lê dit hespê xwe sar dibit. Tê tine em niho dibêjine nêrvanê. Tê wê derê Fetkî tê matlûb emrê Xwedê kiriye, miriye. Fetkî dê zarê wî, aîla wî, keça wî, kurên wî. Fetkî tê sadece Enîsa dixweyê. Enîsa jî du xwe hene, navê kê Kirtû e, yo dî navê naxwe ye. Me di ser lêkolînê kir, em ên wî dewrî de sax an jî neviyên wan me pirs kir, navê wê nekarî ji me re bêjin. Ema sê xwe hin, Enîsa, Kirtû, yek dî. Kirtû tê Stenbûl, yo dî em nizo çi jê hatiye. Misto Axa jî vê Enîsoyê radibit xwe re dibit gund. Bêjî da zerarê nebînit. Xwe lê dikê xweyî. Ew gundê wo jî, gundê Misto Axa jî, Mistefa Axa jî di kîlometre jûra Silopya ye. Ber çiyayê Cîdê ye. Bereketa wê de jî ji wê de tê. Rastî jî gemnên we û zîreeta we û cûtkariya we gelek bereketî ye. Bi gund. Dema dibe gund vê keşkê xweyî dikit. Keçik hingo birî 4-5 salî ye. Qîza xwe dihesîbîne ne wisa? Eh, welê dibêje keça min ev artık emanetê min e. Xwe lê dikê xweyî dibêje emanetê matlûbê hevalê min e. Xwe lê dikê xweyî. Mamoste vê gavê de cînartî tişteke çawa baş bûye yanî. Qe ol ferqeyî tune bû ne wisa însanetî, mirovahtî, cînartî, xwişk û biratî gelekî zêde nîn bû? Belê. Ji wî mirî cihê tiştî vê ji mamoste ji bîr neke lafzê xwe. Mamoste no tiştî welî jî hebî me di sê havalê xwe pirs kir wa jî behsê kir wa jî kir em çûyîn em çûyîn Mêrdînê jî em çûyîn gunda jî tiştî we jî hebî mesela dibêjê dema wî gundî ew gundî ne Misliman dema werin gundê me ew kî ji malê bî bellî wê herê mêhvan me wê dê bibê ew bellî ye. Dema bavê min û kalê me jî herin wî gundî, cihê wa bellî ye, ji bavê wî jî digotin wî Tirbeyt. Ca her kes tiştê wa bellî ye. Dema tu neçû mala wî dibêjî dixeyidê. Jî tu çawa nehatî mala me? Bi rastî jî welê xweş xweyidê ha. Ji bo wî jî yanî ew tiştî giran girîng e. Tu hatî gundê me, tu mêvanê min wê şev. Tu nikare herî derkî. Çend şev bimînî tê bimînî mala me. Ji bo wî jî yanî bêjiya tiştê nivîsî tu nebî lê belê tirkî dibêjiya yazılı olmayan kurallar. Tiştî goye bî. Ev jî tiştî gelek xweş bî yanî her dî min jî wa tişta zaniya. Lê belê tiştî dî jî hebî dîne we ne eynî bî. Got em bira ne, em xwişke hevîn lê belê em nikarin keçê xwe bidin hev. Ew min belkî hew ew tiştê jî bihîske mesela milê Siwerekê, milê ew çiyayê mezin wê de jî belkî hewa eşqa evîna cembelî û binefş bihîske wê de jî hûn zanîn êk êzidî ye êk Müslüman e kurmanc e her du jî kurmanc in biran e heval in lê belê naxwazin keç û kurê we bizewicê ew eşqê heta vê rojê hatike mesela ew bê çîrokî Kîrvetî Bijîn kîrvetî jî. Bi rastî niho jî mesela kîrvetî heye. Mirovatî kî fexrî ema ji dil. Belê. Yani mirovatîkî fexrî belkî ne organîk bit welê ji xwînê lê emo ji dil e. Yani çünkü ew ew heram û tê de hev re heyata xwe jiyana xwe dibûrî ne. Belê. Civakek qedîm e. Însanetiya we jî qedîm e. Çawa qedîm e? Ezman farqlî ye. Lê ema hemî ezmanê hevdu dizanin e. Dînê we farqlî ye ema ew hurmet û saygiya we do hevdu re belkî ne dayê xwe dînê xwe jî hevrebûna we gerê însanetiyê bû. No em fetkînê o civakên qedîm, dewletên qedîm, em bêjî Sümerler, Babîller, ev dewletên Mezopotamyayê ji berê de hatîn çi re li vê heremê heyata xwe borandîne? Muheqeq kî sebebek ya heyata dewam jiyana dewamkirinê de em bêjî av, îklîm ev ji xwe sebeb in. Emo sebebek ya muhim heye em hemî vê piçkê ji bîr dikîne an jî em nayînî bîra xwe li wê dê însanetî jî hebî. Ew çandariya wa, ew ezmanê wa, ew dînê wa biye betûna wa. Yanî ji pêşiya xwarinê, ji pêşiya vexwartinê, ji pêşiya jiyana xwe dewamkirinê ew mihtacê însanetiya hevdû bîn. Ji ber wê yekê heyata wa, jiyana wa ji nê hevdû gelek mehrem û hermet bî yanî. Ev tiştek zêde ye yanî. Ê ku ev dibêjin tiştek tê bin hişê min berê tinebûn pir zêde bû. Ê ku tinebûn pir zêde bû însanetî jî bi rastî pir zêde bû. Min aliyê anha cîvaknasê de eva pirsgirêke van rojana de gelekî mezin e ne wisa yanî îdî her tişt têr e tujî ye lê çavê mirov têr nabe. Lê hezkirin û rêzkirin gelekî kêm bû. Ne wisa? Eynî wekê tê belkî te bihîst ke dema em çûyîn Adanê Ceyhanê wê gavê mal tine bî. Me bijî me duşek meşek me veyda em çûyîn. Wê gavê Qurtalan Express hebî em hemî trênê siwar bûn em çûyîn. Vêca wî demê çi kirin tê bîra me. Mesela êk gota em ê xanî çi xwe re çêkîn. Mirov, dost hemî tahtan hev re wî xanî çêdikin. Dijî ne Tirkî îmece usulî. Belê. Wî xanî xwe çêkir. Dema êk di şûrê xanî lazim e hemî hev re çend îşê xwe çêdike. Ê niho tu nikarî wê jî kesê were xaniyê min çêke tiştê min çêke. Ê wê demê tinetî zêde bî, feqîrî zêde bî lê belê wê te gotî însanî zêde bî, biratî zêde bî. Parvekirin jî zêde bû. Mamoste îro mal gelekî mezin e, sivre gelekî mezin e, her masê de heşt liv sendelî hene, zêde bikî deh liv dibin. Lê êdî mêvan avakirin yanî davetkirin jî tiştekê gelekî zor bû. Belê her kes erdê li dunişt. Ne wisa? Belê. Hemî di odekê de bîn. Hemik odekê de bûn. Mitfaqê de bîn. Belkî cihekê de ser erdê bî. Xwarina we belkî piçik nan bî an yek bî. Ev menuyê wile zêde nebî. Ema keyfxweş û huzîra we hebî. Mamoste em çima xêra dibin? Çira xêra dibe? Niha însan, fitrata însanî hiş hevrebînê dikit. Vê civakiyê, civaniyê, vê hevrebînê dewam bike. Heyata wî welê Xwedê Teala ev fitrat kiriye zigê însanî de. Vê em hevdû re spehî wî. Dema tu bêjî wela ez vê qebîl nakim, ez ê xwexwegî bim, ez ê bi ji xwe pêvtir me hoş çi kesê nînine, tu li xwe jî çelişmîş dibî. Tu însanetiya xwe yo civakî înkar dikî. Dema tu înkar bikî niho Civak nasî sosyolojî gelê önemlî ye lê ema nû psîkolojî ji sosyolojiyê muhîmtir bîye. Çira? Hemî ji ber vê xwexwetiyê. Çingî ji me re arizê dertêxi, ji me re siqintiyê dertêxi. Çira? Eke em hevrû re bî, em hevdû re derdê xwe ji hevdû re bêjî. Mesela tirkî kelîmekê heye dibêje yê derdê xwe nebêjit dermanî nabîne. Derman çi ye? Aslında derman gotin e. Ne illa ew çareserî dema te şêkê re got cihê de îşê te rê diçit. Tu wî barê xwe sivik dikî. Derman gotine tu ji kê re dibêjî? Tu derman derdê xwe ji dîwayê re bêjî belkî ew qo tesîra li te neke. Ema dema te ji însan re gere derdê xwe got ew barê te sivikê dibe. Çira? Em mihtacê hevdû ne. Em mihtacê însanetiya hevdû ne. Dema tu bêjî min navê ez tenê me, ez ê xwe xwegî bim, hingî siqintî dest dike. Çi siqintî ye? Psîkolojiya me ne rehet e. Dilê xwe de, bîlînçaltiya xwe de, vîcdana me siqintiyê dertêxit. Ê ev ê bi çi? Ev serî de te got çavê me têr nabit. Em ê hin pê tiştik dî lehîzî, hin tiştik dî ji xwe re kî listik, ev esla çi ca gora fikra min mirov têr nakit. Waya mo mutmaîn nabitine yanî. Mamostek tiştê dî jî heye. Min ê ez Ez di borê xwe dixwazim. Niho demê borî Wê gavê. Kêmasî zêde bî. Her carê işte perê me çêbî, erdê me çêbî, em gerayê me dinya dît. Hesabê me me got me dinya xwe mezin kir. Lê belê me dinya xwe piçûk kir. Pêşê tineyê hebî, mêhvan zêde bî, mirov zêde bî. Nihu zêdetî heye lê belê mirov mêhvan tine. Bi rastî me dinya xwe piçûk kiriye. Civaknasiyê de jî welê ye. Dinya me mezin nebûye, dinya me piçûk bûye. Çima? Mesela carê pêşî te dirêniya êk hate Adanê Ceyhanê em nas nakin. Hatike mehelê me digerê, bavê min got tu kê yî filan. Got me ez hatime ez êkê digerim. Wî şevê em mêvanê me bû. Em îcar nas nakin ha, em nizanî kî ye. Bavê min jî ço derkê pirsê êkê dike. Min got tu kê bêhmarê bî, tu çî kû de tu otelê mayî, tu bî mêvanê kê. Got xwedaya nizanim zilamî hat min bir ez çûm bî mêvanê wî. Tiştek welê hebî. Nuhu em nikayên birayê xwe mêvan kî. Belê. Em pê aciz dibin. Ehe. Nuhu welê ye. Aciz dibin. Bêje bes e rojê te mayê ka Dünya me piçûk bûye, dünya me mezin jî nebûye. aciz dibin, zar jî aciz Erê. dibin mamoste. Meriv êdî mala xwe de tu kesî hez nake bê. An jî hema şevek, belkî du şev. Bêje Nexwest. mêvanî bes e. Mêvanî bes e bêje here. Yê mamoste eva biguhere yan roja me êdî em ê ha hev re biqetin, biqetin, biqetin. Paşê ev nexweşiyên psîkolojî pir zêde bin. Ewa. Bi vî avayî de mamoste er ez her tim ev medeniyetê me yê qedîm de ez eva gelekî muhîm dibînim mamoste. Eva jî hûn her dik jî hem akademîsyen hem cîvaknas in. Bi vî Hem jî mamoste ne belê. Gele hem jî mamoste ne. Ji ber vê yekê ev gotina min ez bawer dikim hûn ê gelekî bersîveke berfireh bidin. Mamoste eşîr li vir de ez dibînim ku gelekî tiştekî muhîm e. Belê. Ev kombûn, Ev ça vera bêjim mînakê jiyana van, örf, edetê van, ne wisa mamoste, rêza van, hurmetê van, deata van, şîna van. Bi vî avayî de mamoste hanî tu tenê nînî. Tenê nînî. Tam her çiqasî hin pirsgirek hebe jî nava jiyanê de dîsa jî mamoste ez eşîr gelekî muhîm dibînim yanî. Isa difikirim. Win aliyê cîvaknasî de çi difikirin? Mamoste ez tiştî bêjim mesela em dibistanê jî an jî dema em heval jî hatîn dora hev em dibêjîne behsê eşîra dibe. Ez dibêjim heke eşîr ser mijarê xweşîtê vê, ser biratî, ser çandê vê xweş e. Lê belê tu wî bikî ser şerê ew ne xweş e. Ji bo wî aşîretî rastî jî xweş e. Yanî Nexweşî çêdibê dikevin arê de xweşî dikine. Belê mamoste ya hev girtin. Qedênî ew diqedênin em. Eydekê de tên yanî şînekê de hev digirin datekê de govendek tik tena pir mezin. Wekî Osman Hoca gotî mamoste gote ya derdek hebê mirov derdê xwe bêjê derman dibînê. Mesela te got dema mirov wey nexweşî hebê mirin hebê ew tên tu wa dibînî Piçî keyfa te xweş dibe. Belê. Tu mirin ji bîr dikiye. Dibêjî yaw ev jî bija min in, ev jî dostê min in, hevalê min in. Ji bo wî xweş e. Dawe jî çêbê çiqas zêde vê Belê. keyfxweş bê mirov. Ya dibêje minasên me hene, mirovên me hene, dostên me hene. Belê. Ji bo wî jî eşretî û milî zaf xweş e. Belê. Lê temaşevanên ezîz hûn anha dibînin bernameyê me ji aliyê me de gelekî rin derbas dibe. Ez bawer dikim mala ve de ji kêfa ve jîrê ye. Lê min bibexşînin îro ji bo kelecanê anha hejmara me ji bin ekranê de tê nivîsandin. Win jî li vir de ser ev hejmara ez bêjim 0 506 657 53 62 2. Ser ev mijar hejmara de dikarin me ra ser va sabê de hejmar bişînin. Anha em birayê me yên delal dîsa bêjim Îshaq Esker Cizîrî û Alî Kil me hev ra kilameke dîsa gelekî rind bêjin. Kerem kin. Xopinor ji xwe te re digotin ev bername miyo di duwê ye em xwestiye bername wek ciwan e jî doya heftê eger pê keyfxweş bîn. Belê. Hûn her bêjîn hûn her sax bîn. Gelek sax bin. Dema tiştî nebû em jî bêjîne rehmetî bavê wî dema em erebê de hev re hatîn behsê wî kir Xwedê cihê wî kir cinet. Amîn. Got tu kê yî? Got ez kurê wî min got hoho temam xilas bî. Vêca wî jî bavê wî jî maşallah nav û deng bî. Wî jî navê bavê xwe zêdetir bilind kir. Maşallah. Wê ter bêjî. Baş bî me wî nas kir. Te pirs kir erebê de te got tu ji kî dî bigot Cizîrî me. Te got heçîkê dibêje Cizîrî me. Wan Osman a vê got. Min jî got. Min got kurê askiya Cizîrî me. Got devê me hat girtin bextê Xwedê. Min got tu Cizîrî xilas. Min got ne hewce tu tiştî bêjî tu Cizîrî. Rastî jî. Min her hebî abî. Çuwa min hevê dît xwîna min he gerim bî. Rîkenîn eş rîkeno dikim ev xwe min pinar jî. Gelek safî mam. Xatir xwe min. Loy oy Hey oy hey oy Hey oy hey oy hey oy. Diloy oy De îro êvara êvara înê Bölgek askerê nizamê giran Derketî ji xopana te Mêrdînê. Berê xwe dana min xeta xopayê Dorê kunê mala bavê Şêxmûs Yeqîna te sekinê wê xirab bikîn Cihê xweşbêra nû kemînê. Diloy oy De îro êvara êvara Erefatê Bölgekê askerê nizama giran derketine xopala te midyadê. Berê xwe dana min xeta xopa dorê kumê mala bavê Şêxmûs yeqîna te sekinê wê xirab bikîn cihê xweşmêra nû kemînê. Dilay Ez ê darekê ketime darekê dar bi marzî Tifengê nêçîrê min Salah û Begî Ji êvar û gundiyan û pêde Felekê dermanê hî dixwazî. Di bilayim Xwedê şeşagira berde mala va qumandana mîr lazim ayim De çawa porkura me Evdala Xwedê kuştineyim Haware cuhtekê teyrê bazî. Dilo hey way hey wayê Hey way hey wayê Dayika te bî Nemînê vê dinyayê loy Qurbanim qurbanim Navê te nizanim Ah qurbanim qurbanim Navê te nizanim Ez aşiqê te me lê ji te re semiyanim Ez meşûqê te me lê ji te re semiyanim. Didim ew dim dime navê te xanê me Didim ew dim dime navê te xanê me Ez aşiqê te me lê min vê te bînê me Ez meşûqê te me lê min vê te bînê me. Koçerim koçerim koçerî deştî me Koçerim koçerim koçerî deştî me Mêrkê te bimrê bira benê ji te re mişterî me Mêrkê te bimrê bira benê ji te re mişterî me. Ez nexweşim gewra min ê. Ez nexweşim gewra min ê. Were ser min. Tu yê rabe dayga li hêfê nakeyê. Hêdî hêdî. Kevel bin de were cemîl. Dayk û bavê te bêjin ew kî ye gidî? Bêje ya dê ya bav Hekîmê Luqman e hatiye li ser min. Bihare û bihare navê te nazdar e ax bihare û bihare navê te nazdar e ez aşiqê te me lê dinya li min neyar e ez meşûqê te me lê dinya li min neyar e. Wey te her bijî Eliyê biro. Hesabî. Mamoste me Yani gerekî xweş em ha derbas bûn sankî wek nav konserekê da isarind ve me da bir çû te dîsanî. Kesê biro xwe kirîştiye. Gelek sax bî wele. Mamoste me bavê Xwedê emrê te dirêj ke. Em hinek rehma Xwedê lê be xala bahsa bavê te jî em dixwazin. Tu hîna hinekî bîna xwe berde lê temaşevanên ezîz hûn her hebin. Gelekî cî da û peyama jî dişînin lê hinek gotine erê wek îstîşare ê ku derdeke te hebe tu mecbûrî parve bikî riya te jî bira vekîrî be lê şerm nekin derdê xwe dizî nekin. Isarin peyama yani temaşevanên ezîz ez nikarim navê ve liv bi liv bêjim lê hetî Almanyayê kederê Agiriyê Temaşevanên ezîz issa hatiye yanî xeqê Doğu Beyazıtê Bazîdê nikarim hej bê hejmar yanî ez jî gelekî şa bûm. Ez bawer dikim we jî nivîsiye TRT Kurdî çavkaniya neşeyê mala me ye. Dîtina min jî kêfxweş bûne ez jî gelek spasdar im. Ez jî gelek dil û canê xwe da silav û rêzên xwe vera dişînim ji bo ev peyamên we yên xweşik gelek sax bin înşallah. Lê temaşevanên ezîz ev bernameyê me îzna Xwedê têrê tujî berdevam bike lê çikî de ji ve teze ev dengê geş dengê gelekî dil jî ve bihîst. Birayê me yên delal me got çikî de ji temaşevanên ezîz ev telefon ji kerema xwe telefon lê nexin tenê ji bo peyama me re bişînin. Em jî bernameyê zindî de nikarin bersîv bidin, wî jî dizanin. Mamoste keyfa we hat, ew jî dixwazin werin bidin ji bo wî. Ji ber wê yekê em anha ev telefonê me jî em vekin yanî em ê ça biaxivin temaşevanên ezîz. Anha ez hez dikim birayê me yê delal Îshak Esker Cizîrî ka hinekî qala behsa jiyana xwe bike. Rehma Xwedê lê be bavê xwe bike. Bira me bide nasîn. Hin mamoste nifşên nû nas nakin. Ji ber vê yekê ji kerema xwe kamera hinek behs bike. Bavê min asker Cizîrî zêde nefs kiçik bî. Kiçiko re kiçik bî. Mezino re mezin bî. Gotinekî wî hebî. Ev gotina wî jî digoto ogir ji ogirê qurmo ye. Ogirê popo ji zîko bi tapisê ogirê qurmo wek xwe dimînê. Ev pêşîn û strana min gotî jî bavê Şêxmûs. Xwedê Teala jê razî be Ramazanê Bûtî. Stran wî wî bî. Xwedê jê razî be ji lewî gelek ji bo min dikiro Ramazanê Bûtî. Asker Cizîrî roja înê emrê Xwedê kir roja sebtê tişta zanim e. Beyrexa dewletkê anî nîvî rojkê. Ji ber boyê me anî nîvî. Beyrexa milê başûr anî nîvî. Ji ber boyê me anî nîvî. Xwedê jê razî be înşallah. Xwedê ji we jî razî be înşallah. Amîn. Bavê min ez çi xwe bêjim me xilas nabe bavê min behr bî. Behr bî. Hemû bêje birê min Hesên. Ew jî bernameyê de bername çêdikê. Qera bernamek çêkê gola min miriyê wî. Gola bî miriyê wî. Ji xeynî wê, ji xeynî strano gotin jî gelek farz e. Ştexolî jî gelek farz e. Her derkê gotinekî wê heye. Hemî tişt, hemî derî nayê gotin. Divê mirov xwe bizanê. Mirov giran bê cihê xwe bizane. Kuçê giran wek kurd kurmocî mirov cihê xwe bizane, kuçê giran cihê xwe de boş e. Te ça ev got gotineke pêşiyan hate bîra min. Divê her tişt tê dîtin lê her tişt nayê gotin. Wey te her bêjî. Ew tiştê xweş e. Te gelî toze got. Ez ji gotina pêşiyan Gotî xwe xwe edî vejî ter binê kundirkê de. Savî xwe binê. Ter binê kundirkê de. Savî xwe bina. Rastî pêş gotinê pêşiyê me hemî xweş in. Belê. Erê Xwedê. Ez ê çi jî bêjim me. Madekî mesele bi yek gotinê berê. Fincana jehrê. Ne te cêne dikujê. Qehr. Ne te hêdî got kujê. Gotinê ke bijê bilo fincanek jehr bê, bilo ne qehr bê. Xwedê rast. Belê. Ev gotin jî pêşkê me ne. Gelek sax bî mamoste. Saxtir xwe Pinar. Lê Osman Hoca ka em berdewamê çîrokê Enîsa bibin. Kerem ke. Wêja Mistefa Axa bir gundê xwe bir zêdga. Ev keçikî xwe lê kir xweyî, got keça min e, ez ê xwe lê kim xweyî. Tabî psîkolojiya wî jî nerehet bî, ji havalê xwe mabî, havalê hat bî, mirî bî, wefat kiribî, çûbî. Ev emanetê hene got ez xwe lê bikim xweyî. Keçik mezin kir, heta 18 saliyê mezin kir û gazî kirê got kurê xwe bêje Enîsa bila bê eywanê. Ez ê vê re şitexilim e. Keçik jî Enîsa jî heyecan, kelecan digir dibêje eceb boya min ber çi min re şitexilitine yanî. Tirsê û şiyole kelecan digir çit ne axay ji keça me em misilmanî. Me divê dê û babê te Suryanî bîn. Me divê te dînê Îslamê ez ê göreve xwe kim teblîx kim. Ti qebîl bikî, ti qebîl nekî ew artık bara te ye. Keçik ji vê meselê, ji ber vê meselê nîgo Mustafa Axa mesela ciya wê û bayê wê û xwê wê jê re dibêjit. Dibêje madem wele ez li ser dînê xwe dewam bikim min divê ez Suryanî bime. Bila bidin nîşa min ka ev jê re mucibê wê çi ne ez ê înime cih. Ê dibêje bila keça min. Mustafa Axa dest dînê wê nadit, înanca wê nadit. Tabî Silûpya belgî ji berê de pitirtir jî gundê Suryaniya hebî lê em dizanî mesela lêkolîn kirî Hesana bîde Herbol di gundê Suryaniya hene no milê herema me em dema behsa Hristiyana bikî em ji we re kelîmeyek welê pêş de hatiye em bêjî fillah. Belê. Min divê ez pişkê behsa wê jî Rehma Xwedê bikim. belê mamoste ya. Bêjin- Çima file yanî çi say file Xeletî fêm dikine. Ew jî heye. Fillah aslında Kerema xwe pavê kenek. herema me de gotinek welê pêş de ye lê aslında manayê gelek xweş e. Fillah hem Suryaniyê de ezmanê Suryaniyê de hem jî Erebiyê de min hem zanî fellah çîftçî ye yê cotkar cotkar e. Ev Suryaniyê de jî felîh e. Çira felah, felîh, fillah kelîmesî wile ketiye pêş? Ev îşê vo cotkarî ye, ticareta erdî ye. Vo îşa de hindî mahir in ev nav ji wa re maye. Lê ev ne sebeba ti tişkê ötekileştirmiş bikî. Tu bêje ev ê henê ne tiştik boş e. Aslında ji tiştik boş bîye fila. Niho belkî ez ê mînakek welê piçikê ekstrem jî dime. Em bêjî flamenko. Ha belê. Mane felah munko. Muzîka cûtkara, cûtyara. Mane ji wê dê tê. Ev kelîme milê me jî herema me jî filah daye pêş. Em dema dibêjî filah em nabêjî ev ê he ortodoks e, em nabêjî katolîk e, em nabêjî keldanî ye. Em dîrek dibêjî ev ê hinek heç ku em bêjî kelîmeyê bikevin nava gayri muslim de, ne misilman. Felih, felah, filah Koka wê ji vê dê tê, cûtyar in. Îşê we erd e, gemin e, ceh e, birinc e. Em û vî îşî marêz kirîne, xwe lê kirîne xweyî ji ber wê yekê dê pêş de çûne. Ji ber vê yekê ev nav nêv milet de nav daye. Nav daye. Wela hîç wê dê Hetîna ka ji isa ma lê em hinekî eva şaşîtî dibêjin. Yan tiştekî kerem ki mamoste. Niho mamoste Osman behsê kir. Milê Adanê jî mirovên Sûrî Ereb pêşe belkî sed sal, 200 sal, 500 sal belkî hatîn ser behrê, nîzîngê behrê jiyanê xwe derbas kine, bêjin wiha jî fellah. Bêjin Adana fellah. Ew jî eynî ye. Eynî mesele çi ye? Cotkar in ew jî. Lê eva hanî însan qewmê hev diqetînin Lê disa mamoste. Me Xwedê Tealayê mezin ji xwe nava Quranê Kerîmê de ji dî nivîste yanî min ve gişka qewim qewim min afirand. Hûn bi hev re geş bibin, hev nas bikin. Wek ticaretî, wek cînartî, wek însanet. Ne wisa mamoste. Ji ber vê yekê yanî çiqas hev qetandin însanê me esa dikin wek hin faşîsta. Bele ne ew ne baş e. Erê bi vî avayî de ji xwe em hemû însan in, ji xwe însan muhtacê însan e. Eyn wele. Ji xwe em bi hev re mecbûr in bijîn. Yani tişkî jiyaneke tenê nayê yanî tu kes tik tena nikare bijî. Niho em merhemeta me û milê me, herema me ji xwe her kes hiş herema xwe dike, her kes behsa herema xwe dike lê rastî jî em kêmasiyê me çiqas zêde jî bin. Lê merhemeta milê herema me zêde ye. Em bêjî milê Botan ya wî milî. Welleh mamoste em li vir de torpîlî ne ez jî dizanim. Ya milê Serhadê jî welê. Lê bala min mamoste tiştekî ha jî dikişîne ya aliyê akademisyen civaknas in gelekî jî dizanin. Mamoste kî kîjan velatê de hatiye cîhanê ev velatê xwe gelekî hez dike. Mesela ez aliyê vanê ne ez xelqê vanê me. Ez jî hey zanim aliyê vanê bihuşte cennete tu naka dibêjî aliyê Cizîrê Botan min dibêje aliyê Serhadê jî welê. Issa ya kî kîjan alî de ê ku evna jî Qeredenîzê de bêjim mesela mînak hatiye cîhanê evna jî vir digirin. Newsa mamoste ji bo Dayikbûn da ev aliyê cîvaknasiyê de yan tişteke ça muhîm e? A ez li vir de hatime cîhanê lema issa muhîm e vir. Muheqeq welê ye. Ew tabî kî mulkî de koka min raye mulkî de be ew der min de xweş tê. Lê belkî çêrok ser çêrokê nayê gotin welê çêrokek dî bo milê herema me ez Serhadê jî têxim tê de ne ku hema Botan tenê têximê. Tedî min memleketê me Şirnex Memleketê Hezretî Nûh e. Belê. Em bêjî şehrî Nûh. Belê. Em bêjî mola Nûh e. Rast. Bêje ev gotin e, ev hanê ne neqlî ye, rîvayet e. Dibêje Hezretî Nûh miletî dawetê Xwedê dike 950 sala emir kiriye. Gora Quranê kitêbî yanî cagê pişkê aciz dibe. Yaw dibêje ev 950 sala ez vo dawetê dikim Ev henê nabin însan bû yani welê ev nayên ser rê heç ku sîtema xwe haşoş Xwedê re bêjit. Xwedê jî bêje welê ye dibêje tamam nexwe dibêje ez ê görev gêdim te mesuliyet gêdim te piştî wê ku te çi dive em ê kîne. Em bêjî ciza gê ezab gê bêje tamam Hazretî Nuh Xwedê Teala dibêje te here hezar lolî firax qaçanî Pê axê çêke. Tabak diyelim. Çêke. Bîne hizîra min. Hazretî Nuh jî dibêje bila ko heyvgê, ko salgê, ko du sala îşê xwe dike ev. Kê çi hezar loliya firaxo çêdikî tu tînit hizîrê. Dibêje vêjo bişkêne. Ya Rabbî dibêje ew qoma te'bî. Qoma xwe mehw kir. Ez ê çawa şikênim me? Ji dilê wî jî dimîne wa fira xwe ve, wa qaçaniya ve, laliya ve. Welê sîtem gê dike dilê xwe de. Tabî Rabbê alemê hemî tiştî dizane. Ê got ya Nuh, me got te firaxkê bişkêne te nehêla. Ê li nim min eşrefê mexlûqat însan welê değerli ye, welê li nim min qedr e, welê ez hiş va însana dikim, Tu dibêjî wa ezabî bide wa. Tu çawa vê ji min dixwazî? Ni min însan gelek değerli ye. Vêca em herema me Botan jî û Serhad jî em neviyê Nuh pêxemberî. Merhemeta me ya wê bölgê, însanetiyê, qedîmîtiyê, civakiyê ew însanetî hemîş wê dê derketiye. Em jî axo wî miletî ne yê wî wê wê heremê ne. Ji ber wê yekê min gotiye kî ser royê xwe re bit behsa miletê xwe dike, qewmê xwe dike rast e, lê em û rastî jî hin qewm hin tişto de pêşketîne. Hinek hoşgeriyê de, hinek tîcaretê de, hinek em bêjî têne mirovatiyê de lê bölga me ya rastî merhemet wê pêş de ye. Lê mamoste Hakî jî pir zêde hez kiriye ya 12 sal e. Eye ji wê de neqeliqî. Xwedê mamoste em heş milatên xwe dikîn, însanan xwe dikîn, me nekarî em berdîne. Ez ji bo ez dixwazim tiştî dibêjim me mesela hewa got ya wan ji me re xweş e, yê Sêrtî dibê yê Sêrt me re xweş e behsê dikê. Înternet de belkî hewa bîskê hewa dîtiye dibêje keça min vî germê min silûpiya min cizîrê bernade ez ê te berdime vêca qedrê min bizane. Ji bo ku ez ser eşqê te me ha. Min Silûpiya bernadê vî germê, min Cizîyê bernadê, ene çûme derkê ez ê te berdime, ey ca te bernadime. Ji bo jî miletên me xwedê darek jî tune bê, tiştî jî tune bê, hej memleketê xwe dikin. Mesela gundê me jî vale bûbû, pêşê nîzîngê heft û heşta filan vale bûbû. Niha em çin gundê xwe Nêzîngê 50 xanî heye. Yê Stenbolê tene, yê Îzmîrê tene, yê Mêrsînê tene, yê ez bêjim Ceyhanê tene, Milê di tene. Yanî îca xweş keyfa we tê. Rojkê yek meta me heye, şîr jî daye min, digiya min ê jî. Ya got welê tê bîra min, kiçitiya min tê bîra min. Ez xewnê xwe de ez dibînim ez ser bana digerime. Welê tê bîra wî. Xewnê. Bêje çend cara ku min dîtiye. Meriv nikare biqete. Na na. Hin mirov derdikevin ê ku diçin welatê derveyê yan cîkî din diçin. Ez dinêrim mînak dibêje ez çûk bûme me welatê xwe de ez derketime hetî naka neçûme bîra welatê xwe jî nakim. Öyle. Lê ax tişteke wisa ye ê ku meriv derdikeve çend sal naçin ez ewana re jî tiştek navêjim lê ça îdare dikin li bîya min de ça dihesibînim meriv qe zarokê xwe diqeçe. Nexê. Ax jî welat jî ji bo bil fikra min de wisa ye yanî. Yani Tovê me wê de yanî. Ez gelekî Dema ez dildarim. Nû zewicî bîm. Mesela gundê pîrekê me malxaziyê me gundê we xweş bî heşînatî bî xweş bî yanî. Gundê me piçî dar mar kêm bûbû. Ya pîrekê me got ev çi ye? Mirovên hew wele heş gundê xwe dikin. Dem borî dît Zanî got ev wellahî rast e. Murat erdê xwe nikaye berde heş tiştî tu nebî jî gavê dî jî got darkî jî tu nebî heş gundê xwe dikin nikarim berdine. Weleh mamoste biya min sohbetê me gelekî rind derbas dibe lê birayê me Delal me ra kilameke din jî straneke din jî bêje em ê gelekî şa bin. Hem dengeke gelekî xweş e hem jî dil ve dibêje. Belê na. Dil ve dibêje yani eş bandor. Tam me got em ê bigirîn birênî govend lê gidir Ji kerema xwe. Sax bî mamoste. Kerem ke mamoste. Şa razî bî inşallah. Gelek sax bî inşallah. Bernamê dide min got bernama dide. Em Cizîra Botan bêjine babê mêvan. Milê başûr dibêjine Ebû Mêhvan. Rehma Xwedê lê be bavê min gelek hicet dikiro. Di saxî silametiyê bidiyê. Xwestin me îro gelek vê parçeyê dikiro. Ez ê diyarî. Qozî ku mebsenê va xweş mêra ketî Qozî ku nesebê eynê va xweş mêra lê danîne Lê pişta va bên deral Xewka xwişka te ya re be nayê De min ê gotî bila xanê ez nemînê. Eynê sibhî Sibî dibê heta danigê bi êvarî Dengê kalên Nalînê Qasimê milê meyra Çi qal min xweş tê Dengê gulê va sîstema Xewka xwişka te ya re be nayê De min ê gotî bila xanê ez nemînê. Ez ê rabim Cilê kuştî û birîndarê xwe bîm Bibim sera mehkûma Diyarbekir Ne wila cem kurê Hemed Paşa Ez ê bêjime Paşa Ketime bextê tamiye bi xwedê de Derbekê lê danine Qasimê min li meyra Dekekê hezo Siwarê li ji devana bila xalê ez nemînim. Bêje hay li min ê De hay li min ê li min ê. li minê De hay li minê li minê li minê li minê li minê li minê De hay li minê li minê li minê ê hay li minê li minê De hay li minê wey lê xweş bê min a melala Walla melal Egîdê min a melal Birîndara melal Xweşbêra melal Şevê dibê heta çaxê sibî Xewka xwişka tebî Qet bê te nayê Lê gulê lê gul lê we helawa terka kilê Helawa terka kilê we min xarbiş işq û dilê Aman eman yar yar gulê Dexîl eman yar gulê Helawa terka kilê. Ez yexsîrê baxê gula tu bi yexsîrê baxê gula Ez yexsîrê baxê gula tu bi yexsîrê baxê gula Min divisîne ramozim ez ketime li bextê kawiro Aman aman yar yar gulê Dexîl aman yar gulê Helawa tirka kilê. Ewrê reşoy tarî. Ewrê reşo tarî. Bijî. Ewrê reşo tarî. Ketiye ra serê kel hazina ra Mêrdînê. Newila qebqeba kewt kuzê. Vê varê gidî dixwînî tîl ser hêlînê. Tişta hatî Ya hatibî serê min û keş gewrê Na wela tişta hatî serê min û mal xiraba keş gewrê Nehatiye serê qebra Mem û Zînê Ez ê bimirim Xwedê Gulê eske lezîne Sinik û berav hejîne Cergê lawa helîne û cergê xurta bi helîne. Aman eman yar yar gulê Dexîl eman yar gulê Helawatê Helawatê kakilê. Wek gotî helawa têrkakil jî xweş e. Her bêjî. Yani wele mamoste gelek sax bî. Bêje çima? Naka îro roja şemî her kes hinek mala xwe da serê xwe dîlemiş dike isa bêje hinekî rehetî xwe dinêre felan tu jî ev kilama isa rind divêjî bêhna meriv vedibe gelek sax bî Xwedê emrê te dirêj ke înşallah. Em hev ra ha dua bikin bernameyê me ha bî formê yek jî mamoste hemen binêre tela peyam hatiye eva bêjim. Silav û rêz Îshak Asker Cizîrî mirovê delal te re gotine. Mehmet Nur Neganlı. Welle nav nenivîsiye. Ew mirovê min e. Te gotiye bişîne ne sama min. Me xwe xwe dinivîsîne. Çi gotiye Serda jî mamoste? Deng ser. Tune gotiye. Îshak Asker Cizîrî mirovê delal silav û rêz hemû mêvanê me re jî gotine. Kîjan bajarî de nivîsiye nizanim lê Xwedê jê razî be. Tabî mamosteya me re heye, mamosteyê me din jî re heye yanî Seda Kaya. Mamoste xwendekarê ve ye. Çi gotiye merhaba hocalarıma berê Tirkî navê ji Silav û rêzên xwe vera dişînin. Heqî Xoce ew. Ne say Heqî Xoce. Silopiyê da mamoste şandiye gotiye bernameyê ve gelekê xweş e em gelekî kêfxweş bûne. Temaşevanên ezîz hûn isa peyamên xweşik veşandiye Xwedê mala ve ava bike lê sanki vera tune vera jî heye. Vera jî heye. Hataydan Arsuz. Belê. Arsuzdan belê gotiye Osman Hoca ev meseleyê keçika Suryanî Enîsa divê ev çîrok min jiyana xwe de cara ewil bihîst. Belê, rast e. E, divê ez anha werdigerînim qusirê min nerînin divê ev çîrok hetî naka qet nehatiye bihîstin Belê, rast e. gelekî tişteke xemgînatiye divê. Ez li ser ev cihê insta ser Googleê de divê min hinek lêkolîn kir lê min tişteke wisa nedît. Divê dixwazim Osman Hocam bira eva ji xwe akademisyen e. Me nivîstiye jî ser lêkolîn jî me kiriye. Vekiriye mamoste eva dibêjin. Navnetewî jî me pirtûkek derket. Ne pirtûk derneketiye lê min ser vê gotar, makale. Teblîğek, teblîğek min sonmiş kiriye. Temam. Ew jî ser ya Şirnex Zanîngeha Şirnexê me ev hatiye nivîsandin. Em dikarî jî jê jê re bêjîne. Erê. Îzna Xwedê mamoste eva parve bikin. Belê. Ev qala behsa Enîsa ev çîrokeke gelekî muhîm. Lê eva jî însanê me bira bizanbin bêjin. Mehûlê yanî navê wê nivîskariya me eva henê çêrûk ket têk de. Tirkî dibêjine mehûlê got me got Silopya yani Silopi'de birlikte yaşama kültürü bağlamında Müslim gayr anılarla Müslim gayrimüslim ilişkileri. Navê nivîsa min a Tirkî ev e. Ev çêrûka henê jî tê de de welê piçkûk e yanî. An kîrtir e lêkolînayê de kîrtir e yanî. Belê. Temaşevanên ezîz ê ku hûn ev çîrok behs meraqa dikin ser Googleê de jî nikarin bîbînin Doktor Osman Bîlen. Belê ser navê me derdikeve. Belê li ser navê Osman Ocay de Yê min nivîsî derdikeve. Belê eva derdikeve. Lê min re jî gelek peyam şande gelek spas dikim gelek spas dikim Xwedê şêve lê bîne. Ez xeqê vanê me. Ewa bêjim gelek kes gelek kes pirsîne yanî hinek jî yanî çi bêjim ez xelqê vanê me. Hûn înşallah her tim xêr xweşî de bin. Bername gelekî hez kirine gotine gelekî enerjîk tê me re gelek şa bûne. Wele em jî issa şa bûn. Ji ber vê yekê yani temaşevanên ezîz her tim her hebin nav xêr xweşî bereketê de bin înşallah. Lê em mijara Enîsa berdevam bikin. Kerem kin mamoste. Ez li borê xwe dixwazim ez tiştî jî bêjim. Mesela gotin hewa işte me vî dîrokê, me vî çîrokê me ne bihîske. Ez sebe jiyanê xwe bêjim me piştî TRT Kurdiyê zêde zêde tişt me nezanî Xwedê me TRT Kurdî me bihîst. Me xêra TRT Kurdî me bihîst. Ji bo wî jî TRT Kurdî sebe çandê Kurda re Xwedê zêde zêde xebat kiriye. Gerek em heqê wî nexwîne. Ev ra ez xwe bêjim. Bi rastî isan e mamoste. Yê bîn wesîle vê mezinên me. Hezar car. Xwedê Teala ji we razî be. Ev wesîla TRT Kurdiyê heqîqeten bû çandariya me, bû dîroka me, bû jiyana me tiştik gelek muhîm e. Yê bîn wesîle Xwedê Teala ji we razî bitin erê wele. Welle mamoste binên divêjin em kurdî nizanin bînivîsin lê Pinar Hanım Almanyayê de jî gelek silav û rêzên xwe dişînin em jî me got kîjan aliyê de me temaşe dikin em jî silav û rêzên xwe vera dişînin lê evna jî gotine yan xebatkarê gelek TRT Kurdî hene em jî li vir de hem seriyê TRT Kurdiyê de hem jî hetê binî kî dixebite TRT Kurdiyê de em jî gelekî silav û rêzên xwe dişînin gelekî însanên qedirbilind in. Gelekî însanên rêzdar in. Em jî li vir de hûn jî dizanin temaşevanên ezîz ji bo çandê xwe, zimanê xwe, parastina kultura xwe, parastina eşîrê xwe yan jî em ça bêjin ha örf edetê xwe ne wisa nîzamê xwe erê kevneşopiyê xwe ji bo parastina van em jî ev. Wesîle gel. Wesîle dibin. Belê, rehma Xwedê miriyê ve be. Nehate min fikra min. İnsan in yanî car cara kelîme jî bîra meriv diçe. Ya em jî em jî ji bo vê isa dixebitin ser de ew hewlî giran didin. Newsa ji ber vê yekê hatina ve jî hûn jî hetî Silopiyê de hatin. Ji ber vê yekê jî em gelekî spasdar in. Lê em berdewamê Enîsa bikin mamoste. Mistefa Axa bêje tê were ser dînê îslamê ez te dawet dikim ez misilman im ez göreva me heye ew dibêje ez ê ser dînê xwe dewam kim ez ê suryanî mînime. Enîsa jiyana xwe li wî gundê me de dewam dikit yanî zêdga heta dibe 22 salî. Dema dibe 22 salî hiş êkê suryanî dikit. Ev kî ev suryanî? Gundê Hesana em dibêjîne. Hesana jî manayê çi ye? Gundik welê spehî ye, bin çiyayê cîdî de ye. Welê pê bera xaniyê we hatine çêkirin, tê de qenalê avê tê de hene, fêkî, sebze, hemî tiştê xweş wî gundî de zêde ye. Navê wî Îsiv e, yê ev hiş Enîsa dike, Enîsa jî hijê dike. Li me kelîmekek dî jî heye, jê re dibêjin tirbêt. Herama me vê tirbêtê dizane. Em li hin derdî belkî ev kelîme manekek dî jê biçe. Tirbêt çi ye? Tirbêt ez ev qosa min ser lêkolîn kirî têr beyt, têr bes yanî ew mala mirov çi tê de razê. Mirov ji wan re dibe havalê yekdû, dibe mirovatiya niwa manevî olarak îlîşkiyê we dewam kirî jê re dibêjin tirbêt. Tirbêt çi ye? Êkek Suryanî dema bê gundê Zêdgo, ji Hesana bê Zêdgo, êkê mirovê wî çêdibe 40 mala wî dirazê. Ji ber êkê em dibêjî tirbêt, ew çi dikin? Ew fêkî tîne û pêş ve gemnî ditê, hem tîcareta we jî heye, hem jî mirovatiya wî ye. Îsif ji Hesana fêkî tîne Zêdgo, Enîsayê dibînit û hijê dike, divê vê re bizewicitine. Îsif jî Suryanî ye, ji gundê Hesana dibêje, Enîsa bêje bayê xwe Mistû, Mustafa axa, Mustafa axa bilo te bidim min. Ê dibêje wila Îsif dibêje ez newêrim bê me. Nexwe dibêje Enîsa tu bêje bayê xwe. Tamam dêştê. Enîsa jî dibêje Mustafa axa yabo. Zaten dêştê yabo. Ev jî bêje me hindî hij boyê xwe dike. Ser boyê xwe jî sond dixwe. Ha normalde em ser Xwedê û pêxember û kitaba mushefa sond dixwî, ew dibêje serê boyê min Mistefa. Welê hendî li nik qudsî ye, qedr e, ser boyê xwe sond dixwe. Yanî welê jê re dehelî ye dibêje ya bo Îsif heye, hiş min dikitine, min divê ez vê re bizewicime. Ya rastî dibêje te ez mezin kirim, te nehêlo zilmik min bê kirin, an nexweşîgê te bidî min. Te ez ke keça xwe mezin kirim, xêra xwe ev Îsif daxwaziya min dike, min divê ez vê re bizewicime. Dibêje bila nê gazî Îsif ke bila bê. Îsif tê ni civata Mistefa axa, dibêje te ez benî, min divê ez keça te Enîsa re bizewicim. Mistefa axa jî qudretlî ye û axa ye û quweta wî jî heye, li wê dê jî nav e, navdeng e. Bêje ez ê dim te şert kê. Bêje çi ez benî? Bêje lê vê tu dilê vê keçikê nehêlî. Çi cara? Ne kiçik ne mezin ez qebîl nakim tu dilê wê bihêlî. Bêje tê axa ez benî welleh ew dane min jî ez dey nakime. Bêje ez welê hijê dikime. Ê dibêje bilanê wa dizewicînine. Piştî dizewice Îsif Enîsayê dibe gundê xwe. Çandara xwe, ezmanê xwe, dînê xwe hem Suryanî ce jî dizanit elimit, hem Kirmancî jî diştexiline, jiyana xwe li wî gundî dewam dike. Tabî kî vê û pê de em zanîne zarokê Enîsa çêdibe, neviyê wê çêdibe. Ev gotin, ev çêrok hê jî dewam dike. Enîsa nêzîkê salo 980 welê emrê Xwedê dike. Ji wê jî ser dinê yanî kurên wê, kurên kurên wê hemî hev re heftî însan ziriyeta wê tê ser dinê. Heftî însan. Heftî însan kurên wa, kurên kurên wa, piswamên wa tên ser dinê. Vêjo heta sala heştiyê, 85ê ev hê ev olayên em bêjîne siqintiyê li herema me derneketî ew gund ji xwe ava ye. Heta not û çarê jî ava bî. Zarokên Enîsa êkî ji wa jî dibitine keşe. Em bêjî papaz navê wî jî. Abûna Tûma Suryanîce, em bêjin ezmanê Suryanî, bêjin keşe sor û. Piçkê rengê wî sor e. Evê em bêjin keşe sor û kurê Enîsa ye. Rengê wî sor e. Li wê heremê de dibêjin keşe sor û ew qedrê dêbabê xwe kevneşopiya dêbabê xwe çandara dêbabê xwe dewam dike. Ji ber pîrga xwe ji ciya xwe û dêbabê xwe îlişkiyê xwe muhabbetê xwe ji wê bölgê ji wê heremê naqetîne. Vêjo heta 68 welê jî bêje li gund keşetiyê dike, kilîsa wê de mabeta wê dide dînê xwe û diyaneta xwe tîne bice. Piştî gundî de wê mihelê de wê heremê de siqintî derdikeve keşa sûr yanî kure enîs tê midyadê zarê xwe jî tîne midyadê li wa dixwendin. Deyl û zeferane ewî xwe xwe jî ey terbiye dîtibî, eğitim dîtibî, perwerde dîtibî. Piştre çi dibi keşê Mor Gabrielê. Vijo kurê wî yanî Îsif yanî zelamê Enîsa navê wî, kurê wî neviyê wî Îsif nihu sax e. Hin zarokên wa neviyê wa em hevdû dibînîne tên ni me em çî ni wa bêjin me xalo. Ev ê jî bêjin me dema keşa sor emrê Xwedê kirî yanî kurê Enîsa emrê Xwedê kirî Kilîsên Midyadê li Deyrûzaferanê tozî danîn. Xweyê toziyê jî ne ew xwe xwe bîn. Xweyê toziyê neviyên Mistefa Axa bîn. Dêr da. Dêrê de tozî danîn, gotin bayên me, bapîrên me, xweyî xwedanên me yên Enîsa mezin kirîn Mistefa û zarokê wî ne, bila bê ew ser toziyê birînine. Ji dewletaş, Ewropa hemî hatin taziyê û hatin gotin Mistefa neviyên wî daha dost ew emrê Xwedê kiribî gotin serê hewe sax bine. Mirovahiyeke çiqas bilind. Vêca îlîşkiyê û hûlê jî dewam kir. Not û êkê tedî şerê Körfezê hebî. Li wê di dema siqintî gî çêdibin milê me Silûpî em exleb Silûpîlî ji wê wê salê em ravî hatîn vî milî yanî heta ew şer sekinî. Ev zarokê Enîsa neviyên wî telefon dabîn zarokên Hecî Mistefa neviyên wî gotibî li wê dê siqintî heye werin bibînin mêvamên me li me sal û sal bimînine. Hecî Methî nihu sax e ew jî neviyê zarokên Hecî Mistefa û neviyên wî û zarokên wî hev re hê sax in. Demo çûyî Hecî hatî ev zarokên Enîsa neviyên wê hatin gotin Hecî Methî jî Heca te qebîl be. Niho zarokên wan, neviyên wan, em hev, hemî ser hevdû dew çî têne. Nevî giyê Enîsayê jî mezinê ezmanê Suryanî û edebiyatê ye, nû dernegê başqanê wê Mêrdînê ye. Dinyayê vê meselê, vê çêrokê ew xwe xwe dibêjitine. Niho ev çêrok kîrt xweyê ji ber însanetiyê tiştekî muhim e. Ji ber çi ev qise, ev hîkaye muhim e? Ev algiyên me em daîma illeh an tiştkê toptan red dikê an em tiştkê toptan qebîl dikê. Ev xelet e. Ev mînaka henê fikra min de ji bo dinyayê jî mînakek evrensel, alemşimûl e. Ji bo hojgêriyê, ji bo xweşiyê, ji bo însanetiyê, ji bo çandariyê, ji bîr dûrûkê, ji bo herema me mînakê gelek spehî ye. Me divê em vê dîrokê de, vê qisê, vê çêrokê hemî dinyayê de bêxîn nav û deng. Ya rastî ji bo îslamofobiyê jî tiştik spehî ye. Bo herema me jî tiştik spehî ye. Bo medeniyetên qedîm jî mînakek spehî ye. Enîsa Belkî ne evîniyo çêroka me ana hîkayê ne evînî ema wek memûzîn çawa çandana me de edebiyata me de pêş de çûye an Ferhat û Aslî an Leyla Mecnûn ji milê evînî ve çiqas mînakek zêde û muhim e evrensel e ev jî bû hoşgiriyê bû merhametê bû însanetiyê bû hevrebînê Dîrokê de tiştek muhim e, ez welê dibêjim. Mamoste hûn vî alî de gelek tişteke muhîm dibêjin. Hanî em serî de jî got em hîmî evîn bûne, fesadî bûne, dil êş bûne. Ji ber vê yekê hanî ji ber me de çîrok çi ye? Siyabend û Xecê ye. Mem û Zîn e. Ferhad û Şîrîn e. Cemilî û Binevş e. E yanî hep mirine, hep hatine kuştin, hep derd û kul nava vê de mirine. Lê li vir de mînakeke pir mezin heye mamoste. Mirovehiyake pir bilind, ne wisa? Qedr û qîmet. Olê van diguhere lê Xwedê Teala ji xwe meriv cure cure afirandiye. Yani Enîsa nebiya mesela û heftê însanê nebiya. Belê. Nema Enîsa mezin nebiya xwe lê Mistefa xwe nekira xweyî ziriyeta wê jî nebiya. Ê em em cê re dibêjîn pir köprü nêv di toplumo de nêv di civata de nêv di dîno de nêv di ezmana de Vêkrebînî gelek xweş e. Belê. Li vir de silav û rêz Pinar Hanim ez Silopiyê de dînivîsim mamoste ya maşallah çiqas ve hez dikim. Ana jî Hasan Öz. Belê. E Osman mamoste gelek silav dikim. Hakim mamoste gelek silav dikim. Lê yanî wellehî nagêjim. Yanî Rihayê de şandine, Kederê de selam aleyküm Muhammed Abdulfettah. Ge em jî aleyküm selam dibêjin lê kîjan bajarê de nivîsiye nenivîsiye. Gelek hene silav û rêz her du mamoste re jî Sîlopî den Enîs Bîlen. Enîs Bîlen kî ye mamoste? Enes e belkî Enes bi hevalekî me ew jî zalama gelek deng dengê wî jî xweş e. Dengê xweş ew xwe jî xweş e. Însanetê wî jî xweş e. Dengê wî jî xweş e. Dengê gelek xweş e. Mela e. Madem dengê vî. Xweş derkete ser TRT Kurdiyê jî. He maşallah. Înşallah em ê careke din jî înşallah mamoste mêvan bikin ne? Erê wele roja Xwedê zehf in rast e. Ji bo vê bernameyê gelek spas dikim. Dîlovan harîkarê ve bin gotine. Paşê çi gotine mamoste? Gelekî nivîsine welehî Cizîrê Botan Abdurrahman Işıkçı ji bo dengbêj mamoste İshak Asker Cizîrî serkeftin dikim deng ser dinyayê bi. Gotiye, Belê yanî temaşevanên ezîz ji bo ev peyamên wan xweşik ez dîsa gelekî spas dikim û anha kerem kim mamoste. Mamoste em behsê seydayê xwe Ehmed jî bikîne, bavê Enes Xoce ew jî em silava xwe ji wî re dikişênîne, mirovî giring e, alemîk mezin e, em destê wî maçî dikîne. Ew jî xweş derketine ser TRT Kurdiyê, ser bernameyê. Ji bo wî jî hewa niho peyama jî mesajê de hewa xwend. Temaşevanên TRT Kurdî gelek zêde ne. Tu dirênî Rûsyayê heye, Almanyayê hene, milê Iraqê hene, milê Kurdên we hene, Stenbolê hene, her derê hene. Mesela hin bername hene tu dirênî tinê melîk wî temaşe dikin, li belê TRT Kurdî ne weye. Car care jî TRT Kurdî her roj her roj xwe mezin kir. Belê. Pêş de. Mesela ez xwe bibêjim. Belê. Ev birayên me heyata xwe jiyana xwe Silopya Cizîrê dewam kirine. Wê de mezin bîne. Ez xwe heta sif salî jî belkî em Adanê bîn. Bi rastî mehelê mehelê me mehelê Kurmanca bî. Wê de Kurdî bî mehelê jûrê Tirkî bî. Ji bo wê jî Kurdiyê me kêm bî. Ez niho jî li borên xwe dixwazim temaşevanan jî ji hewa jî Sebe TRT Kurdiyê me Kurdiyê me zêdetir bî her care hindir bî. Şumile jî tiştî were xweş. Em pêş çûyîn ji bo jî cihê TRT Kurdiyê cem me zêde. Belê. Mamoste ev çîroka Enîsayê de çi bala te kişand? Bi rastî ez bêjim bi ratî ne her mirov eynî zikê de derkeve. Tirkî dibêje qardeş qarindaş. Em dibêjin bi ratî ne ew e. Ne hewce xwînê ye jî, ne hewce dînê ye jî. Mirovê hezkirin bê, mirovê hev naskirin bê, mirovê biratî bê yanî ev tişt ne hewce ne. Û gavê din min behsê kir dîne wan e eynî ye tişta wan e eynî ye li belê nikarin hev cuda bin. Neviye Enîso bi bî mêvanê wî jî. Ha eqrebayê hev in mamoste. No yanî hotibî nime me bir ne heqê jî. Belê em bîn mêvanê hev î. Ha mêvan bû. Yanî neviyê têne me şev dimîne, roj dimîne, roj roj dimîne vêca. Bi rastî cîrokê jî heye ez bêjim me. Belê. Mamoste ez nêzîngê du sal ez heza xwe jî şixulîm. Carekî pîrekî min hatibî Ankarê ketibî sinavê. Piştî sinavê hat Cizîyê. Dinya tarî bîbî Cizîyê me erebe me peyda nekir. Em çûn petrolê me got belkî erebekî hebe em jî siwar bîn em herîn. Şansê jî erebekî hat. Selamu aleyküm aleyküm selam. Min got hûn ji kû ve çûn got em Midyadê ve çûn. Me got xêr xwe me jî siwar kirin. Got belê siwar bin. Pîrekê min jî êk heval kere pişmanî anîbî. Xwedê welê keyfxweş bîn welê keyfxweş bîn. Me got ev yê hewe. Me parve vekir. Me dewa. Wa jî welê têrê xwe fisteqê Entebê dan me. Me hev re me xweşî kir. Maşallah. Me xweşî kir. Min got tu ji kû yî? Got ez Silopîlê me. Min got wa tu ji kû yî ka bêje. Got tu nas nekî. Min got ka bêje ya tu ji kû yî? Got ez gundê Hesena me. Min got ya bira di gundê me gundê Suryanî heye Silopî. Êk Hesena êk Herbole. Ez çawa nas nakim? Bêje ez jî heş va tişt heş dîrokê zêde hejê dikim. Hal mesele me telefona hev da. Me da hev. Vêca bûrî yan nehat bîra min. Min got ba em hêdî telefon nadî hev. Heyf kî bûrî nebûrî min rê telefonê min lê da. Vêca mamoste Kurdiyê welê xweş e, mirov fehêtî dike. Welê Kurdî xweş diaxivine. Rehme Xwedê lê bî, rehmetî jî bî, navê wî Sam Yaqûb bî. Telefon da min got bira tu çi dikî çawa nibêje welê keyfxweşî da min got tu çi dikî tu çima hatî Silopya wê demê jî demê çareseriyê bî got mamoste ve sih sal e nehat bi gundê me ez hatim gundê xwe bibînim welê keyfxweş bî hesab ke sih sol boriye mala wî Almanya ye Almanya ye Kelecaneke çaya pir mezin çend sal nedîtiye. Piştî sih salî hatibî 30 salî. Sih sal zarokê xwe neanîbîn. Ew bîrayê wî bî, ew hev re hatibîn. Bîrayê wî jî milê Midyadê ye, hevlingê wî jî Midyadê ne. Got em çin wê dê. Vêca her carê telefon dan hev. Nêzîkî salkî borî Xwedê nasîbî keçika min çêbî. Min jî telefon de nivîsîbî keçika min çêbî navê wî Delal filan. Wî jî dîtiye. Tu nabêjî xelatîk welê pakêtêk mezin hazir kiriye Almanya ji min re kişandiye. Ya te çawa adresê me dî, te çawa şekî min rê kartonî ke qotêkî mezin Almanya. Navê adresê ve tişteke navnîşanê ve tişteke zor nîne yanî ew qas civata ve ve Me carekê me hev dît ew ha. Biratiyê me ew bî. Vêca me carekê hev dît lê belê xwînê me hev re welê germî welê germî welê kelî. Ya me fêhê kir. Wê carê jî tiştik welê dibêje henekî komîk çêbî, pîrekê min got em ji we re tişta rekîn. Got ez ji milê me elîmîne sicade filan rê dikine. Got em ji we re sicade rekîn ez da tişta min got xurmet, pîrek ev tiştê wa dînê wa başqe ye tu sicade tişt kê rê dikî ya. Mêş nagire belê. Velhasil salkê du sal borî hatin Mêhwanetî, em çûyîn Midyadê, Midyadê jî hevlînga wê heye, em çûyîn me wa dît, me wa nas kir, yan biratiyê me çêbî. Carkê dî jî hatibî piçî me'dê wî nexweş bî. Vêca negotin min jî nexweş in. Me hev dît, me keyfxweşî kir. Tu nabêjî çûn, piştî wê heyîvkî nebûyî dîsa hatîne. Tu nabêjî hêdî zanî yê mirin hatiye, hatiye welatê xwe bibînê. Nexweş bî ne? Nexweş bî. Ji vê dê dûr kanser hebî. Hatibî carê sûnê memleketê xwe dîtibî çûbî. Arê de heyîvkî borî. Tabi pêşî wê tiştê dî jî hat sêr me. Rojkî min û pîrekê xwe min got eya em herên gundê wan bibînin, em fotoğraf bikişin, em ji wan re rêkîn. Bila keyfa we xweş bê. Şansê ji wê rojê nexweşî hebî. Esker me rê de tên got mamoste tu neçe wê dê piçî nexweş bê. Min got tamam em neçîn. Em wê direz divirîn dîsa binê cudiyê de gundîk heye. Germkê dibêjine. Em şîme got em wê diş xwe re rûnîn. Deh deqe borî neborî min rên telefonê min lê didê, görüntülî telefonê dike. Min got yasta vî bihîst çi bî? Kurd tirkî dibêje qelb qelbe qarşı de. Got merhaba hûn çi ew pîreke got merhaba hûn çi dikin çanî? Min got wellahî abê A Yaqûb abê min got, Gavê di me got em herin gundê te, em ê fotoğraf bikişin, em ê ji te re rêkîn. Lê belê qismet nebî. Ez ê kamera bizivirînim, işte çiyaya bibine, çiyayê Cudî bibîne. Çawa me telefon vekir, ew jina xwe hat welê, welê girî, welê girî. Milkê ew girî, milkê wê em girîn. Welê mirov ez çi bêjim yani zor bî yani ha. Got xocam kiçitiyê min tê bîra min, erdê me xweş e, welatê me xweş e. Meşî mesela dibêje em çûne wê dê. Hesabê we de dînê me ser dînê we ye. Wellahî billahî me qebîl nakin. Yani nabêjin. Bêje ev yê wî milî ne. Me jî feqrî dibînine yanî. Em welatê xwe rehettirî her tişt xweştir e welatê me de. Velhasil demek borî demek borî min jî got yaw dengê wî dernake kes telefonê gide me. Min telefon got abê tu çi dikî dengê te dernakevê. Min rênê kurkê wî min mesaj nivîsî got abê merheba bavê min rehmetî bûye. Min got ya hewa çire negot ev çawa çêbû? Got hal mesele ev heye. Vêca wî rojê heta îro biratiyê me çêbî. Niho cem kenga herî Midyatê, hevlînge wa tişta wa vê dê ne Metîn abî heye, pîrekê wî Turkan abla heye. Em çin cem wa em bîn mêhwanê wa. Xwedê welê me mêhwan dikîn welê me em fihê dikîn. Hew qad mêhwandar in. Niho ew birayê me ne, ew xwişkên me ne. Yanî ji bo hurmetê jî mesela mînak hene. Ev gundê em bêjî Hesana, Herbûl, di sê gund Beytuşa bê, Uludere, Şî heye, Bazyan heye. Bêjin Welê nêv hevdû de mayîne, Misilman û Suryanî. Mesela Suryanî Kirmancî dizanin. Kirmancê me Suryanî ezmanê Suryanî diştexilin. Mesela axa giyê gundê em bêjî fila dema misilmanek biçûya wê dê di sicadik danî mal de eywanê digot dema misilman bê de bikare mêja xwe bikit. Ev tiştik spehî ye. Demê mêvan biçûya gundê fila jî Keldaniyan Suryaniya jî axayî ji keyfa ji wara heywan şerjê dikir. Vêjo te dî gora misilmanetiyê de em em qonû ev mijarek fiqhî ye. No dibêje bila şerjê nekin em nika bixwî. Wî axayê gund yê Suryanî digot misilmana hîn bîne mêvanê me heywanê xwe hîn şerjê bikin de em vêk re bixwî. Yani ilişkiyên Wî hesaba jî dikine ha. Min jî eva gelek bihîstibû yani em medeniyetin qedîm. Bayê û bapîrê û yên bîn şahid min seh kir û min nivîs zaten. Me ser wê jî nivîskarî kir. Yani em ser çi tînîne? Ev hurmet, ev rêz yani li dinyayê de li kî de heye? Em niho mirovê xwe re cana naştexilî. Em cana îdeolojîk olarak fikirkê Ya da fikira dî de em digirî Tu şer. xwe bira bixwe çap kim divê. Yani. Eh. Ya mamoste mesela dibêje mesela heke işte ser İslamê wî heywanê şejê neke mirov nikaye Em bixwe. Belê. Ew hesab naye bîra mirovê lê belê wî hesabê çêkin. Got ke tu Tu şejê bike em ê hev re xwe. Min jî eynî Em- ser ev qewmê bihîst çûbûn deatê evna pes şerjê nekiribûn. Gotibûn em ê hêviya mêvanê xwe bibin. Bira evna bên ser ji olê xwe ser dînê xwe îslamê bira şerjê bikin. Paşê em ê Em ê hev re xwarinên deata xwe bikin. Bira evna bê xwarinên deat derbas nebin neçin. Tiştî Mesela xweş. Belê. roja Le'dê jî tedî ayîna fila ye kilîsê de ew gundî hemî xwarinê xwe tînandin piştî ayînê gundê misilmanan jî xwarin tîna. Hemî çiko hev re dixwar dawetê û eynî ne. Taziyê û eynî ne. Çandariya û eynî ye. Cil û bergin û. Ji xwe lîstikê Reyhanî lîstikê van nîne Belê, mamoste belê. ez. Ew Zehf in, ew eynî milê ne. me Newsa, dî. eynî ye. Milê me jî mesela şal û şapikê we digin. Mesela me çend cara dîtiye xelefê welê xweş dileyzin. Yani heqê wî dine yani. Belê. Ewropayê jî daweta we welê ye. Bin bandora hev dibînin, dimînin Yani yani. hûl ez bêjime niho şirîkatiya me miletê me, herema me, ezman çiqo cida be, dîn çiqo cida be, tiştê me vêk re kirî, em bêjî şirket, şerîkî, ortaklık, ortak payda zêdetir e. Em pê tiştekî çik nakevî. Vê tiştê zêde me û bibînitine. Psîkolojiyê de jî wele dema tu ne şikirdar bî, tu kêmasiya zêdetir dibînî. Ema tu şikirdar bî, tu tiştê Ser serê te re dibare. Zêdetir dibînî. Belê dibare jî. Tu dibêjî ev henê gerek ez çavê xweşiyê fekimê. Evê mûl kêmasiyê negerê. Dema tu li kêmasiyê bigerê sonê re tu dibî enahiyetin paşiya wê daviyoyê de tu dibî esîrê wê kêmasiyê. Heyata te dikeve destê wê kêmasiyê de tu hêdî însanetiya xwe û wê denga xwe tu qey tu winda dikî. Belê. Mamoste nav Hezexê de milet me Suryanî nû heyata xwe derbas kîn, jiyana xwe derbas kîn hêca hene, hin hene Ewropayê zivirîn ji xwe re xanî çêkirin. Nûhû jî em dibînîn dema demê Paskaliyê çêbi tiştê we çêdibî mirovên Hezexê hemî hev re diçin mala we eydê we pîroz dikin. Dema eydê me yê Mislimanan çêbî ew têne. Yanî cudayî tune. Wê rojê pêşan û heyîvgê mixtarê me yê Hesana Êlîş Mixtar ez silam û rêza jê re rêdikî me ew Paulus ev muqîmê wî gundî ne bî de cudî kurum qeza kirin êk ji we emrê Xwedê kir ez jî hingê ne li Silopya bîm piştî hatin em çûyî gundê wan me serdaniya wan kir em çî têne em nexweşî ku wela Ew piştî wê qezayê dewleta xestexaneya Cizîrê hûlê tejîbî ji 199 misilmanê me çûn wove û hewara wove çûn. Ew kêmasî li milê me nîne ha. Mamoste hûn em eva dibêjin ya hem ez cikî de gelekî aliyê însanetiyê de dilê min kelecan dibe tujî dibe lê cikî de jî exrebayê hev in lê hev dikujin, hev lê dixin, şerek gelekî mezin navbera van de çêdibe, naçin ser şînê xwe, naçin ser deata xwe yanî cikî de jî em dîsa yanî dîsa mijara min ser hat xerabebûn. Yanî çima em xera dibin? Çima ha nefreteke ha em hev digirin? Çima ev hesûdî ku de derdikeve holê? Aliyê cîvaknasiyê de gelekî ev wela min gelekî dikişîne mamoste ya. Çima? Sosyolojî, civaknasî hevrebûnê dixwazin. Belê. Yani em bêjî di sê însan jiyana xwe yê çayek dûre bûyîn. Ev sê jî be, 3000 jî be û sih milyon jî be hin quralê civakiyê hene. Ev çi ye? Hurmet e. Yani rê birêzî e, merhamet e, hejêkirin e. Demo demo tu vo tişto jê derêxî sih milyon jî be 3000 jî be sê însan jî bê bi newrê hevdu. Ha tobî dîjîtalleşme ev em bêjî medya civakî ev dinya hûlê pê kiçik bîye. Pê kiçik bîye ema însan ji milê hoşgeriya xwe ve jî kiçik bîye. Ji ber wê yekê ev medyayê de, medya civakî de jî tiştên xelet, mînakên xelet ji ma em bêjin maalesef ji me sosyolojiyê ji civakiyê ve jî zarar dayiyê. Vê mirov piçkê hoş bitine. Vê me piçkê hişyar bitine. Tişta xweşî însan dixwaze, tişta nexweşiyê tu bixwazî illeh neyartî dest pê dike. Heskê bila mirovê te bit, heskê bila dîndaşê te be, heskê bila çandariya te êk be dema xwe xwetî kete em bêjî egoîzm ketê, kibir ketê wê dê de huzûr namînitine. Ya rastî ez dibêjim temelê wê ew tişta însanetî vîjdan dixwaze vê mirov wê bikit. Êk jî bi, di du jî bû, du milyon jî bi vê hurmet û rêz daîma hebitine. Belê mamoste lê dîsa gelekî maşallah peyam hatine ez nexwînîm jî yani zehmet dikişînin temaşe dikin dişînin yani gelek sax bin. Silav û rêz İshak dengbêjê me yê qedîm Ya mamoste te çiqasî hez dikin? Va çi eşq e maşallah ya. Gelek sax bin ya. Cizîrî devama vî ye dengê bavê vê bavê xwe temsîl dike. Lê riya vî vekîrî be Cizîra Botan Hemenûr. Wele nizanim mamoste. E yek jî e vay maşallah silav û rêz ji bo va mêvanên şîrîn. Her daîm serkeftin ji bo malbata TRT Kurdî. Silav ji bo xwişka Pinar. Bername ve ser xêrê be. Doçent Doktor Ahmet Özdemir Zanîngeha Şirnexê. Mamoste em silav rêzên xwe te re dişînin. Gelek spas, gelek spas. Dengê ser dînê be Îshak Cizîrî riya te vekirî be hunermendê peşa rojnameya Ömer Nuganlu. Misafîrin Silopî silav û rêz dişînin. Paşê çi gotiye? İshak kardeşime belê Tirkî dibêjin. Adule. Adule. Belê. Stranê Adule. Anha mamoste Kurdî gelekî naşibin hev cuda cuda ne ya. Her alî da jî dînivîsin lê anha temaşevanên ezîz nivîsê Kurdiyê me ya ve Hev nagre. Ji ber vê yekê hûn ji kerema xwe me re peyam dişînin lê tirkî binivîsin ez eva dikarim herî hêsan wergerînim. Lê yek jî çi gotiye? Adule e ev va gotiye ben bobe badu. Bobe badu Emran Özkalayî ye. Belê ev gula Cizîrê ye gotiye. Her bêjê her bêjê. E. Emanetê Xwedê bin înşallah. Aha yanî tu kes bira nevêje ha Pinar xwişka Pinar peyamê me naxwine binêrin hûn kîjan me kîjan alî de temaşe dikin. A dîsa kî İshak Cizîrî selamlar Bülent Işıklı Cizre'den. Ew yê min e. Yê te ye. Cizre'den e. İshak Cizîrî e gurura me ye gotiye. Bülent zêre zare Bülent wek xwe zêr tîne. E gurura me ye gotiye riyayî bextêyî mirazê bira vekirî be gotiye. Gotiye ji kerema xwe peyamê min bixwînin wele birayê delal aha min xwend. Ser min de tiştek nema. Silav û rêz Osman Hoceya silav û rêz Nûrî Nas. Belê anha em hez dikin kilameke din jî straneke din jî bibîstin. Ser serê birê xwe. Gelek sax bin. Gelek sax bin. Molkê de min got dengbêjek hebe Me divê di du hebin. Mol kirê me divê sê hebine. Molo me de Eliyê Mistafa dengê bo pîrê min gelek qewî bî. Qewî bî. Erebî jî digoto. Quwetlî bî. Deng dengî gelek qewî bî, quwetlî bî. Yo piştî boyê min bin bandoro Eliyê Mistafa re bî, ez jî bin bandoro askerê Eliyê Mistafa re bîm. Eliyê Mistafa, askerê Eliyê Mistafa, Îshaqê kurê askerê Eliyê Mistafa. Maşallah. Yo kurekê moyê min heye, navê Elî ye. Kurê moyê min Emît Yığın e. Ji xwe Elî Baba taniştiya wê ye, silam û hurmetê xweş yê firnera te rekibe. Erê. Dengê Elî jî xweş e. Maşallah. Dengê gelê xweş e. No bêje. Ev ji me Elî bêje. Rojê me got, me got bêje. Ji xwe mol kir dengbêj hebe mesela Xwedê efû bike hemawir febrê Xwedê kir. Kerîm Xwedî got. Kê ke bişûnê ne? Bijî bo bê Kerîm hemawir febrê Xwedê kir Xwedî ji xwe re Xwedê re Kerîm got. Îzna Xwedê te hetî derbas kir Aksaray vîlayetê Aksarayê de dîsa Osman Xoce, Hakkı Hoce, gelekî Halil Bayrakçı fîzîk öğretmeni gelekî silav û rêz dişîne her hebin înşallah. Çi kesê silav vekirî silama Xwedê ser serê hemû bî înşallah. min re benê. Gulê gotî navkê me'denî bê kêf sekinê viya min razî lê min pepûkê min re benê. Newlaha kerdênê îfada li te bê em ê bidît. Hekê deynê îfada li te nîne. Şevika heylanî vana şevê te were rabe. Pişta xwe bi destînê kulê mala bavê min re bela xwedî. Lawkê madenî kir te nayê boçî. Dehayê kulê weylê bêbextê te revînê. Lawkê madenî gotî kulê. Lawkê madenî gotî gulê ez ê zamanê xwe de lawkê madenî bîm serkeftî xort û lawa bîm ez ê xwe raz û paza bîm xudanê milk û emlaka bûm gulê. Dahay gulê weylê bê bextê deravînê Ez ê heta lawkê medenî bîm Serkeftê xurt û lawa bîm Xweyê raz û paza bîm Xwedanê milk û emla xwe bûm Destê min kêşe gulê hevkê ji malê dinyayê Wela wê dî baweriya lawkê madanê li te nayê ê ha ê De hay gulê weyê bi bextê te re bînê lê. Gulê gotê lawkê madanî Ez ê gulên gulperî me Dal dalingê sultanê Wehmedî me Solekê solekê şiftelî me. Ez ê solekê solekê va solê şiftelî me Ez bibirime gulê ku tezneya evdê me Piştî wê re darê dinya wezna mîr sax Ez ya lawkê xwe yê kurê madenî me De hay gulê weylê bi bextê te re bînê lê. Min gulek çat li mêrgê de nav rîhana devê rê de ez ê gula xwe av bidim bi guhdarim ji îro pê de. Rengê gula me pir geş e, şewxê dêdê şevê reş e, wa pêşmerga wa pêşkevin rewşê dêdê şevê reş e. Pêşmerge me, pêşmerge me, şev û rojê ez derve me, hîvîdarê gula xwe me, ez yexsîrê welatê xwe me. Her sax bin mamoste gelek sax bin. Sax bî xwe Wele îdî nagêjim peyama bixwînim bes da bes yani gelek spas dikim ya wele nagêjim yani tiliyê min îdî ez bêjim êşiya eva ne qurre bûn gelek sax bin gelek sax bin Xwedê mala ve hezar car ava bike lê min fehm kir Hûn mêvanên me yên delal gelekî hez dikin. Yani êdî çi qasî bêjim hinek jî em biaxivin, hinek jî hem ser mijara hem jî ev mamosteyên me yên delal ser karê xwe de dixebitin. Ez dixwazim xwendekarê xwe jî gelekî hez dikin. Ji aliyê vego perwerdehiya cîvatê ye ne wisa û mudirê Ez mudirê perwerdeya gelo Silopya me. Aha ji ber vê yekê hin meseleyê din jî em hinek qala behsa bikin ez jî gelek meraq dikim. Ji ber vê yekê yani ez gelekî vera spasdar im. Xwedê şêve lê bîne. Ka mamoste hinekê ji ser karê xwe ji me re behs bikin. Hûn çi dikin aliyê jinan de, aliyê xwendekar de ji kerema xwe. Silopya nifûsa wê resmî em bêjî fermî 145 hezar e. Şehrek mezin e aslında. Yani wek îlgê ye. Ji ber wê yekê tabî kî borê perwerda gel em bêjî halk eğitimê jî giran e. Ya rastî em jiyana xwe de jî em ser vê fikrê ne, ciwatkê de, dewletkê de, miletkê de jin ne pêş de bit, ew der pêş de naçit. Çimkî jin çiqa xwendî be, çiqa çandara wê zêde be, perwerde wê pêş de be, zarokê wê jî pêş de diçitin. Ê dema zarok pêş de çû, ew mihele, ew dewlet, ew milet, ew jî pêş de çi. Em jî ser vê felsefê hereket dikî. Me par salgê de nêzîkê 12 heyva de me 1355 qurs vekirin. Nêzîkê 250 mamosteyê me hebîn. Ev jî her em bêjî sektörê de farklı qurs me vekirin. Me ser eğitîma dirûnê jî qurs vekirin. Me ser dirîtinê jî vekirin, ser cil û berga jî me vekir, ser xwarin û vexwarinê jî em vê jî bêjî em hiş xwarin û vexwarinê jî zêde dikîne hem hem müessese olarak hem yani hemî kes hijê dikî belgî lê ama em bêjî ser ilmê wê jî em hijê dikî. Mamoste ev xwarinên gelerî giş ji xwe kom bûne li vir de yani qet cîkî din re yani Ewropayê re qet tiştek nemaye yani her tişt vir de kom bûne. Me ser em bêjî oryantrî qursiyê jî, Belê. em bêjî talanê jî, em bêjî basketbolê jî, em bêjî resîmê ser listigê, em bêjî senaryo, listik. Me ser vo ferq ev çeşîdên qursa hemî me vekirîne. Vo 250 mamostê me ji vê emîn be xwişka Pinar nêzîkê 195 jin bîn. Yani yani ji 250 195 xebatkarên me jinik bin pîrek. Wele heyre namînim çima însaneke ha her di gelekî delal in ev peyam jî hê jî dişînin ez qarişina tam gelekî hez dikin temam bişînin yek jî gotiye sala 94 ê da ez Cîzreyê da memûrê tenduristiyê min kir hetî vî gavî divê ez xwe helqê Cîzreyê dihesibînim divê ev herd mamoste divê gururê me ne. Binêrin isa yani ez dibînim xwendekar jî dişînin ji ber vê yekê hûn gelekî alîkarê millet kirine. Min isa fehm kir. Ji ber vê yekê yani Xwedê îşê ve rast bîne înşallah yani hûn her hebin. Ev jin halê van ça bû mamoste? Ev jin pîregên me dema te xebatê we jî çêkir hem kêr xwe tê hem kêr malbata xwe tê hem kêr biçûkên xwe tên zarokên xwe tên ji ber wê yekê jî perwerdê de jî pêş de çin. Dema tê belkî tişkê xebatkê te nedizane ema dema tê mielmîtiyê mamosteyiyê dike bêje ev têra min nake divê ez xwe pêş de bidim. Çi xebata îşê yan çi îşê wê xwe xwe bi çi jî ji fikrê de bi em bêjî ji perwerdeyê de bi pê ve çi xwe pêş de biçitine ev 195 pîregên me em nabêje hema qursa xwe bide û here malê. Em ji bilî vê jî eğitimê dîwa. Em eğitimê ser tenduristiyê dîwa. Em eğitimê ser perwerdeyê dîwa. Em mesela alimgê, profesorgê ji Enqere tînî an ji Diyarbekir tînî em bêjî derheqa nexweşiya kanserê de ji dîrê ava em tînî va perwerdê va qursa jî dîwa. Yanî wa hem ji hemî mila ve em perwerdê didî wa çira de malbata xwe de aîla xwe de jiyana xwe de kêr xwe jî bê û kêr wê malê jî bê. Ê dema. Jin pêş de çûn dema welê pêşdebînik fikrik welê ferqinde pêş de çû ew der zaten nasekinî diyê pêş de çitine. Hasilê kelam ev qursên me pê va pîreya 195 jingê me me 23 hezar qursiyer hebî. Yanî nifûsa me a Silopya 111 12 hatine ketine qursê me de. Me li her mehele Hejmareke gelekî zêde yani. Her mehelê qursikya me heye. Li gunda qursikya me heye. Eger ji vê re mînakek belkî ev gotinik jî farqlî be cida be lê ez ê behsê kim e. Keçkîgik welê çavê wê astenklî nedît hat got min divê ez bielime Quranê. Ya rastî şexsik bî ema vê divê Talebo wê nehêl li erdê. Rabî me xwe gihand Diyanetê, me got eceba uzmanekî hewe ê kwelê kêrhatî heye bo wê çavê re asteng de Quranê pê brîl alfaba brîlê bidinîşê got Xwedê me nîne. Me xwe gihand Diyarbekir me nedît. Me jî ya rastî ev keçik çawa bive em bidînîşê. Navê jî melek be silam û rêz jê re rêdikî me, niha ew jî belkî guhê xwe bide me. Robî me got çi? Me di mielmê xwe ev jin, yani ev jî ji bo jina mînakek zêde ye. Mana me zalam jî hebîn, ew jî îşê xwe gelek sipehî dikin ema ji ber merhemetê, ji ber duygusallıxê ez vê mînakê didim. Mielmekê me yê cilûberga hebî. Êk jî mielmê dîrokê bî. Mirovî bakir bû. Yo dîrokê ne li qursa me de bî, li mektebî dibistanek dî bî, lê me nas dikir. Me bakirê min got ev keçik divê bielime Quranê ê astenge çavî em ê çawa dînîşê? Min got me li dergê Stenbol min êkê re eştexilî me ew jî bîrokrat e gotiye bila tu di însana rêkî vê dê em ê te rêkî ne mekteba astenga mielmê wê jî astengî ne bilo bê wê di heftîgê bimîne yê dinîşa hewe hînê ji wê di ê silûpyo dinîşo melegê. Her du pîrek me rêkirin Stenbol heyîvgê li Sancaktepe qursik hebî wê dê hîç derneketin. Heftîgê de alfeba brîl ser Quranê zanîn xwe elimandin hatin dan nîşa wê keçikê. Ew keçik dewletserê we her du jina Elimî Quranê. Ew keçik welê minnetdar bî, welê keyfayê xweş bî, heç ku te ev dinê dayiyê. Mesela mînakê ku tu ew jin nebîya. Dünyayê ronî bî. Ew jinik, ew jinik fedakarî kirin, çûn wê dê man, yanî deqîqekê jî taze hewakî jî nestandin, haş wê yurdê wê qursê derneketin. Lê Xwedê ji ve razî be yanî hûn hevleke mezin da. Ew herdu jin nebîna, ew keçikê nebî, yanî jin bû me Dema jina perwerdeyî dîtîbe dinya me hemî çiko diguhoritine. Mamoste jin gelekî kedkar in yanî hez dikin bixebitin yanî jêhatî ne. Em ji pîrega xwe dizanî. Erê. Em ji cîranê xwe dizanî. Em ji mekteba xwe dizanî, ji dibistanê xwe dizanî. Xwedê emrê we bike çiyayê cîdî ew çiqo baş bin, çiqo pêş de çûyî bin em ewqo pêş de çîne. Serê me bilind dibe. Serê me bilind dibe. Rast e mamoste ya. Em jinê xwe tirsîn. Ya eva tirsnar. Em bêjin rêz. Eva hezkirin dilê van bira neşkê mamoste. Cemet bêjin min jî silûpiya ciziyê bîst. Bêjin mirov jina xwe natirsê Xwedê jî natirsê. Tiştek were Rast e. Rast e ku hanî şerm fedîkirin tişteke herî mezin e yanî. Rastî jî gotinî ke bêje jin dikorê mêrî wezîr bike dikorê rezîl jî bike. Rezîl bike. Hemî destê jinê de ye. Hemî destê jina de yan destê mêra de ye mamoste? Mêr ça diçe? Ew jî xeberê te divê gureyê biçe. Mêr ça diçe mamoste? Nesa ê ku tu xwe ra piştevanî dixwazî her tim jin ji xwe amade ne. Newsa ji bo piştevanî, ji bo piştgirî. Lê ê ku rê ji xwe mêr hez dikin riya din tercîh bikin, êdî jin nikare eva bigire. Gotina min gotî cida ye. Rast e divê mêr jî goro pîrekê here, pîrek divê goro mêrê here. Min divê nasihetkê li vê ciwatê bikim. Keremkê Osman her çî malê taze aş xwe hebin, kelîmê xwe spehî bên ji bo pîrek û. Heta siba jî vê deme abe. Yani heta siba jî vê deme. Em ê xwe xwe pinorim. Tu siba jî rehetî. Her çûyîn male haş xwe hebin. Ne ne dîtir Me tişteke xerab negotiye ki birê min. Em çi me çi dîtiye nava jiyana em rastî dibêjin. Mamoste vêca dema ser mijarê em em careke em fikirîn dema mijar hat ser jinka deh çay em difikirîn. Em welê dibêjin rastî. Ev qas. Xeta gelek. Ev qas zêde mamoste. Em Ya mamoste to Xwedê ya. Yani em jî. Em ji te behs kirin ne? Emanetê Xwedê bin. Mamoste hinek jî qala behsa xwendekarê xwe me re behs. Mamoste ez nizîngê 15 salê mamosteyê dikim. Demekê me mamosteyê kîmyayê kir. Pêşe 12 sal ez çûm Silopya. Min tiştê zef xweş dît. Min çawa min tiştê zef xweş dît? Mesela Silopya şî milê Cizîrê, Cizîr bajarek dîrok e, kevn e. Ji bo wî xwendekarên wan jî zêde ne. Lê belê Silopya derî heye, ji bo wî jî mirov zêde qîmetê nadene xwendinê. Şansê me jî Xwedê nesîb kir, demê me de me dît zarokê me xwend, mekteb xwendin, Me dît xwe îşî bin. Mesela duhî jî nêzîkî sê çar roj bî keçikan piçî nexweşî girt. Em çîn xweş em çîn nexweşxanê xweşxane razî bê. Wellahî billahî ez dibêjim nêzîngê deh doktor û hemşire öğrenciyên me hebî. Ya dema me dibînin têne dibêjî mamoste çi lazim e em çi bikîn. Welê qedê me em fêr dikin. Em dibêjin ya Rab şükür ev ji me re bes e. Vêca her roj her roj Silopya jî xwendekarên me zêde zêde dibin keyfa me tê. Gencên me zêde ne. Em dibêjin gencên me wellahî ne ne pîs in. Ya ez çi bêjim ne insanê xirab in. Tenê çi ye kêmasî? Ya xweyî derneketine. Tu zanî? Wellahî em zanîn em xweyî zarokê xwe derkevîn yê welê ser bilind bin. Çawa mela çawa Cizîrê ew El Cezîrî derket ke ew robotîk sîstem çêkirî em zanîn dîsa yê zarokê me çêkine. Kêmasiya tune dikarin çêkine ew jî deste we tê ye. Vêca mamoste nêzîngê çar sala jî ez meslek sesî müdüretî dikim. Dîsa Xwedê nasîb kir ve çar sê sala em tişta çêdikîn. Zarokê me wê de hustad bin ser hêsina, ser mobilyayê dixebitin dîsa ser bilîşimê, ser ceryanê. Vêca me bölümük nîjû vekiriye. Deştê Silopya ji bo cotkarî zêde ye. Şirnexê de tenê meytebê me de bölümê tarimê yê cotkarî vekirine. Îsal yê duduwa ye. Waliyê me yê pêşê Osman Bîlen em silava xwe ji wê re jî dikişînine yê nû re jî em dikişînîn. Baxçeyê me de serakî mazin çêkir. Belediyê Şirnexê jî wî milî şaredarê Şirnexê jî wî milî desteka da. Erdê me jî hebî me no serayek mazin çêkiriye wî sarayê de. Ve çi reşan? Hêca me tişt neçandiye. Amade dikin. Mamosta îro hevalên min ji me re mesaj dikê wî serayê de yê mirovên mazin jî werin eğîtime bibînin yê zarokê me jî bibînin. Cizîrê de çi herî mezin Silûpiya de nû ve nîzîngê deh sala steqê pembû heye. Steqê bin erdê. Mesela mirov zêde nizanê Pêş îsal jî KPSS de sınavê de derket gu fistaq kudê zêde ye. Mesela Türkiye de Ceyhan Adanê Osmaniye piştê wî jî Silopya ye. Türkiye de yê sê Silopya ye. Fistaq erdê. Mamoste eva cotkarî de sel sala din Ji Diyarbekirê de bi rastî here sala din nebûye ez çûbûm ji bo belgefîlmê TRT. Li vir de karê min hebû. Ez çûm tahîn. Tahîn da. Tahînê Cizîrî. Yê kuncî. Yê dêrgulê tahînê dêrgulê dibêjine. Çêkirin. Lê mamoste hetî jiyana min de min tahîneke tişteke wisa nedît. Ya din hanî derdikevin binî de dimînin rûn ji derdikeve jorê de. Belê belê. Lê tahînê Cizîrê Botan Cizîrê na eynî wek isa ma. Ne temayî guheriya ne eyarê lê hev ket. Pınar biraziyê babê mêhvan Merxoz ji me re tehînîk re kir. Belê. Heta te bikarî bixwî hinde xweş bî. Belê mamoste tehm nîne. Ya Amedê tehîn jî ya Amedê ye. Ya milê bo Ya te jî ya Amedê bû. Erê Ehmed Eva min kirî yani min ra diyarî jî da eva ek bû. Tahînê Çito tom jî toma. Kevir çi bû mamoste Belê navê? kevne ew pê tiştê. Diha pê kevir distrîn. Mamoste nuhu jî derkî heye arê Cizîrê Silopya de çêdikine. Vêca tahînê Dêrgulê qûm çatı dibêjine. Wê dî jî Welleh çi bû yanî navdeng e. Çi dewlemendî heye hele ji ser van axê de heye yani. Mezopotamya Ça cara ewil însan li vir de Xwedê Tealayê mezin afirandiye hetî naka jî ev ax isa bereketê xwe da berdevam dike. Erdê me zêr a. Ne wisa mamoste ya. Zêr wellehî zêr e ya. Rehma xwe lê bike Seîdê Hemû goya milkê Kurda tev zêr û zêr e. Hemî çik zêr e. Belê. Hemî kehnî ne, hemî meden ne. Zehf e. Yê însan jî wek zêr e. Ya însanê xwezan. E însanê xwezan. Ji xeynî wê, ji xeynî wê. Berê te ye. Însanê wê jî teze ne. Erê. Mamoste mesela tu niho jî çî çi gundên çiyayê jûrê ya tu dirênî avê xwe çêkine cihê avê qanalên we hene. Mesela gundê Hesana qanalê avê hene. Ji xwe mamoste te isa qala behsa gundê Hesana kir. Em ê herî ne. Hesana Em ê herî inşallah. Îzna Xwedê. Na soza bavê min hebû. Hevalê bavê min gelekî li vir de naskiriyê bavê min gelekî biratiyê van qewm e. Ji xwe soz dabû min re. Gotibû qîza min ez ê te bibim bigerînim van dana bidim nasîn hevalê van jî hene ê ku tên Stenbolê em jî van dibînin nas dikin. Lê anha te isa mamoste ev gundê behsa Hesena kir. E êdî ez neyim yanî nabe yanî. Ez ji bavê xwe re dibêjim naka bavê min diya min anha temaşe dikin. Zarê min jî kurê min çûk Kerem min temaşe dike. Erê wele. Xwedê ji ve razî be. Ez jî destê dê û bavê xwe gelekî maç dikim. Xwedê ji ve razî be. Xwedê ji ve razî be. Mamoste ez 12 sal e Silopya dijîm. Pêşû ye çûm hatim rastî jî ya ez dibêjim me nekarî em insanetiyê mirovatiyê dest jê berdîn. Mêvanî zêde zêde ye. Vêca Vica em milê sêr tên, em jî heş mêvane dikîn. Vica em hatin nav wa de zêdetir me hejekê. Ma zubaniya wan de em nagêjinî dî yanî em xelqê Stenbolê hevalê min welatê derveyê de tên mêvandariya me gelekî pir bilind dibînin ya şerm dikin an ferî dikin ya dibêjin me tişkeha nedîtiye. Lê em jî ê ku diçin vê derê de em jî fedî dikin yanî ev mêvan mazûbaniya pir mezin de. Lê eva gelekî em ça bêjim biparêzin. Eh xwe lê bikî xweyî. Nifşên din ra jî bira bigêje, bira bimîne. Ne wisa mamoste? Nifşên neh nizanit. Nizanin. Mamoste Silopiyê de jî nizanin, Cîzreyê de jî nizanin. Yani ev xerabûn hetî vir de jî hebe. Ji bo ser medyayê civakî ji xwe em mirine yanî em wisa bêjin. Em medyayê civakî muhafezayê kontrola wê de spehî bê çêkirin. Rastî ev yên neh jî zarokên neh jî belkî piçkê dê û dêbabê xwe pê rêze wa biçe. Îşilla pê perwerdeyê, pê kevneşopiyê, pê civakiyê îşilla em ê va zarokên xwe nefşê neh Wê gelenegê görenegê em ê dînî şo mecbûrî an jî em nika muhafize bikî yê wa yê wan dabit yê çi tine. Belê. Mamoste vê gavê zarokê me atolyeyê şixulin dikevin dersê ya me meslek sesî ye ji bo wî. Üretim e. Tiştê xweşîtî çi bî dema zarok atolye şixulin atolye karê dike em pere jî didin zaroka. Mesela heyvê 2 milyar 3 milyar pere xwe standin. Piştî kurî atolye de şixulî Mineta van malbata van re tune yanî. Çawa? Minetê van yan Na na perê bavê pere din pere xwe pere jî dine. Eva tiştekî gelekî baş e. Xwedê xocam ez çûm malê qîmetê min zêde bî. Piştî dikeve atolye de kêr xwe tê sebebî jî bijî yaw tişt destê min têne. Mesela mamoste 2500 maso û sirê zaroka me çêkiriye me bilav kiriye. Silûpiya Cizîyê heta Sêrtê heta Antebê Heta Maraşê me rêkiriye, vêca zarok dibêjin xoca me niho vê çiva çêkiriye. Yê öğrenci ser va rûnî ne weye belê oh Xwedê me çêkiriye. Welê keyfa tê çi dibêjê baweriyê wî zêde dibê. Berhemek dibînin yanî binêre eva me çêkiriye. Ne wisa? Ça em zarokê xwe re xarinekî çêdikin, mêvanê xwe re xarineke rind çêdikin dibêjin aha binêre serê me bilind dibe em xwe dilgeş dihesibînin çima min çêkiriye. Ê lê Ê ku a ev sehpa xwendekarê te çêkiriye. Xwendekar me hemîşka çêdikine. Çiqas tişteke rind e yanî. Mamoste ji xwe cîvakê me de ev nexweşî hanî pir zêde dibin ya. Tiştek tune çêbikin. Ê ku ev însan hilberîn dixwazin lê tişkî nikarin derxin holê ji ber vê yekê çi dibe hetî êvarê ber telefonê. Belê. Ser medya civakî. Hetî şaqê ber Televizyonê. Gozinde dê baba hemû ev e. Eynî wisa. Mamoste wî milî jî meyt. Ez behsa keçika xwe dikim. Xwe dimîye bike 16 salî ye. Nivê jî Hatice ye. Silavê xwe ji pîreka xwe û keçika xwe re dirêkime. Hemû telefon e û telefon e. Xwe dikim min got min pîreka xwe ev telefon ya te ye û nê keça te ye. Rast e mamoste. E e xwedê eynî welê. Ez behsa xwe jî dikim. Ez jî welê me. Ez jî dikevim tê de. Ere wallah. Ve min kontrollî bit. Mamoste ew mesele jî meselekî civakî ye jî bi rastî. Ev zarokên ti meytebê çawa dikevin atolye de tişta va mijû dibin ya. Telefon mijû nabin. Keyfa wa tê bicî ha tinê telefon başka telefon nabin mamoste. Hewce nake. Pêwî îşê mijûlê tu dirênî 5 saet 6 saet ser îşê mijûl bê oho ne telefon tê bîra wî ne başka tiştî. Rast e. Yanî lê em dîsa jî baweriya xwe kêm nakin. Em dîsa jî bawer dikin ev civata me ça ser çîrokê Enîsayê de em hatin binêrin ha derbas biha bernameyê me wek avê ji ber biya min da herikî nizanim. Hinde dibe xweştir dibe. Ji ber temaşevan jî inşallah welê be. Saet jî wili Hinde dibe xweştir dibe xwe pinor. Ya ez bawer dikim erê ji kerema xwe yanî win hatin here hebin. Ev peyamên xweşik jî temaşevanên ezîz ez pir zêde spas dikim bi rastî hûn kîjan alî de ji me temaşe dikin lê bernameyê me jî hêdî hêdî xelas dibe. Dîsa jî serî de hetî binî de gelek spasdar im mamoste. Yanî ji bo ev bernameyê TRT Kurdî bi saya bernameyê TRT Kurdî min jî mamosteyê wek We girîng însanê mirovahiyê gelekî baş ev jî serbilindiya me ye yanî Xwedê hejmara ve zêde bike. Yanî dawî da dawî da gotinên ve ên dawî ez hildim. Me hûlê ev wesîla TRT Kurdiyê ji me re gelek baş bî me hîn nas kirî em ji berekî gelek keyfxweş î. Zû da ji Enqerê de negeriyabûn êvar da bûn çûn Kizilayê de jî geriyan venan wan jî xar. Xwendekar bûne berê li vir de xwendine belê zû da jî nehatine her dik mîtanê öğren lîseyê isa geriyo. Em gotin mola xwe. Em duhî 15 kîlometre em rê ve çûyîn. Em ser xwe geriyan. Maşallah. Xwişka Pinar ya rastî mesela Enîsayê me got me wesa memleketê xwe kir. Welê misada te hebe min divê ez di sê welê teşekkura bikim. Niho Miletkê de, mehelgê de an şehrgê de daîma hin însan xwe li wî şehrî, li wê mehelê dike xweyî. No ev mesela me, kultura me, çandariya me em bêjî fermî unîversîtekî ya me jî heye Şirnex. Zanko, Zanîngeha Şirnex ya rastî ji vo ji vî milî ve fermî gelek dişixulitine. Yanî Min divê ez navê rektorê me jî bêjim Abdurrahim Alkış, belkî doçent doktor Ahmet Özdemir, Nurullah Egîtoğlu, Kasım Ertaş, doçent doktor Fewzî Rençber ev akademîsyenên he ji ber vê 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 hevrebûnê fermî gelek şixulîne. Ez huzîra hewe de wesîla TRT Kurdiyê teşekurê ji we re dikim me. Rêz û silamê xwe ji we re rê dikim. Silûpîliyên me, cizîriyên me, Wanê, dinyayê kê seyra me kiribe, temaşa me kiribe, Xwedê Teala ji we razî be, ez silav û rêzê xwe ji we re rê dikim me. Mamoste walîkê me yê Şirnexê jî ve çend sal em dibînîn. Mesela ji bo Suryaniyê, ji bo Êzidiyê, gundên Êzidiyê jî heye ser Şirnexê. Yani dibêjin werin erdê we çêdikin Kültüra xwe. Ji bo mesela kêmasiyê çi hebe çêdikin bijin werin gundê xwe. Wê gavê jî em wî milî jî keyfxweş in. Bila werin erdê xwe, bila werin gundê xwe. Walîk jî vî milî destekê zêde zêde em spasiyê dikin ji wan re jî. Belediyê re, walîkê re. Erê wala. Rastî jî yani. Abad bikit, abad bikit dewleta me erê wala. Erdê we dan we. Mesela kêmasiyê erd hebî Pêşe du sê sala milê Mor Gabriel bi ez bawer dikim wê de bî dewlet erdê we da wa tiştê we da ew jî tiştî xweş bî gelek xweş bî. Belê. Yanî xweyî miletê xwe derdikevê. Belê. Çi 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 miletê xweyê we derdikevê. Bêje em dewletê hewa ne em xweyê hewa ne. Belê. Belê. Ya ez dîsa gelek sipasdar im hatina ve. Temaşevanên ezîz ez gelek mêvanê xwe birayê xwe delal hemiya gelek ev mamosteyên delal û xebatkarên TRT Kurdî hemiya xebatkarên TRT jî bi hev re koordînatorê me Kemal Gümüş dest pê dikim hetî jêrê va û li vir da hetî derhenerê me ronahiyê me dengê me kî eyar kiriye temaşevanên ezîz ez ji van re gelekî sipasdar im ber huzûrê ve da birayê xwe Îshak Beyraş gelek sipas dikim. Alî Beyra jî gelek spas dikim. Ji bo me bernameyeke gelekî xweşik bû. Înşallah sibê em ê hev bivînin îzna Xwedê. Înşallah zanî xwe min hin nav hene divê mînî ne sosyal medyê de mînî ne youtubê de Xwedê ji razî bibe Abdulezîz Bîlge Edîp Ataç Bînawrî Kor yazar jî yazar jî ke beje jî heye. Erqan Özkalay. Erê. Sosyal medyada ew qas beîd dinivîsîye. Belê. Gel kêfim ji re tê Erqan Özkalay. Welle ve issa go naka demê me xelas bû em ê ne kilamekî stranekî Tamam. erê Ses serê hûn me re bêjin kerem kin. Lê em davî tev ev dengê xweş dilgeş dikin. Hetî sibê saet deha da em ê hev bîbînin îzna Xwedê emanetê Xwedê bin. Xatirê ve. Ez ê piştî te re laçim.